Erê pêşîn em bêjin hemû bi xêr hatin û bi xweşî hatin. Hêvîdar em li gel hev hinekî galegalên baş bikin. Wekî ku li wir jî hatiye nivîsîn, mijar di xebatên kurdolojiyê de girîngiya bikaranîna zimanê kurdî li ser vê babetê ye û em Di serê xwe de min wisa plan kiriye, em di nava saet nîvekî de filan êdî kak Sana ew ê xwe pêşkêşiya xwe çiqas berdewam dike nizanim. Pişt jî em ji xwe re sohbet dikin hinekî. Tiştê ku em niha bibêjin ew e, hêvîdar im demekî xweş em gel hev derbas bikin. Kek Sana ji xwe ez bawer dikim her kes kekê zana nas dike yanî hewce nake ez çîroka jiyana yî kurtejiya yan jî bêjim jînenîgariya yan bêjin ji we re. Xala berhemê yî te baş e em gişt nas dikin. Oha kurt e ez bibêjim kek Zana Farqînî di dema avakirina Navenda Çanda Mezopotamya ji salên 1991 92 pê ve bi awayekî raste rast, profesyonel di nava karûbarê çand û hunera kurdî de cî girtiye. Serê ewil di nav xebatên Navenda Çanda Mezopotamya wê çaxê Heylulhewar bû helbet. Kî dihata axir bi tiştekî dest pê dikira. Kek Zana jî serê ewil beşa muzîkê de hinekî eleqeder bûye. Paşê jî Piştê ku ew xebatên nivîskê kurdî dest pê dikin wekî rojname û kovar û beşa enstîtuyê hêdî hêdî vedibe, bala Kek Zana dikeve ser wê beşê û dest bi karê rojnamegeriyê yan jî di rojnameya kurdî ya Welat, paşê Azadiya Welat, her wekê din berdewam dike heta paşê ku Enstîtuya Kurdî hinekî bi rêk û pêk axir projeyekî dide pêş xwe, bi taybetî di warê ziman de û bi taybetî jî li ser ferheng, ferhengê salê xwe yên dirêj bexşê zimanê kurdî dike û ferhengê wî çend Yanê berhemê wî yê herê sereke girîng ew in gorê min û pir jî girîng in, muhim in. Ji bo kurda danhevekî pir mezin pêk aniye. Bi taybetî pêwîstiya nivîskar û bêjim xwendevanên ku bala wan ser kurdî ye her wekê din gelek bêjim sûdê ji kek Zana wergirtine. Ferhenga tirkî-kurdî, paşê kurdî-tirkî ferhengekî jî ji bo taybet xwendekaran em bibêjin her du li gel hev tirkî kurdî kurdî tirkî û paşê masterek ser beşa kurdî jî li zanîngeha Artukliyê ya Merdînê Mêrdînê temam dike û her wekê din gelek berhemê wî yê werger hene ji tirkî bo kurdî. Ji kurdî bo tirkî nizanim hene tune ne. Û wergêrên rojane biçûk redaksiyon û sererastkirin û û şêwirmendiya zimanê kurdî bê hed û hesab e. Em hesaba wî nekin. Yanê aliyê kurdayetiyê pir kurt ku em dibêjin ev e. Em zû de hevdu nas dikin qenebe 25 sal e. Û her jî ez şahidê van karan im. Ji bo kurdî jî her dem qelema wî destê wî de ye û defter. Ez pênûs û lênûsê de hez nakim jî. Û nêçîra peyvên kurdî dike, bi taybetî kurmancî helbet. Û tevlî xebatên zimanzaniyê wekî bêjim ev komên sererastkirina zimanê kurdî, îmla û her wekê din tevlê wan beş di bin banê Weqfa Mezopotamya de beşdarê wê komê ye jî ku ji gelek deveran salê carek du car kurd tên, kurdê zimanzan tên beşdarê wî jî dibe û her wekê din panel û sempozyûm tiştê wisa em ji xwe nabêjin. Kurtasî Kek Zana Farqînî Evel pêşberê we îca em dorê didin kerem kin pêşkêşiya xwe bikin. Gelek spas malî ava. Baş bû ku te negot kurdolog e. Yanî. Em henekeke wisa ji dest pê bikin. Bi rastî tedî ez çi bibêjim yanî bi xêra şoreşgera wê çaxê digotin telebe wexta me de beriya heştê heta hey li gund bûm jî mala me li gund bû jî wê çaxê navê xwişka Leyla meşhûr bû Leyla Qasim û Rêzdar Mela Mistefa Berzanî em wan hişyar bûn. Paşê dizanî dê li Bakur tevgerê siyasî çêbûn. Li Farqînê gelek komên muzîkê yê partiyên siyasî jî hebûn. Kek Fuad ê nas bike dizane. Tesîra wan jî gelek li me bû. Çepgiriya wê çax jî li me bû. Û êdî malûmê me li vê de ji 84 a pişta çi çêbû çi qewimî tê zanîn. Bi van yek ve em li xwe zû hesiyan. Ew rihê kurdayetiyê, kurdbûn, ziman, çand, dîrok yanî tiştê ku miletekî pê dibe milet çi lazim be ew hişê me de mêjiyê me de cî girt. Her çiqas min bi muzîkê dest pê kiribe jî lê hê baş tê bîra min di dest di salê dibistana seretayî sala siya bû çara bû nizanim dersa zimanê Tirkî hebû ya Tirkçe dîl bilgîsî. Nifşên me wê çaxê li mektebê hînî Tirkî dibûn. Kuçê nav malbatê weka wan hat nebû. Qeş bîra min naçe ders didan digot şimdikî zeman yor ekîn gelecek zeman cek ca me jî serê xwe de me digot gelo Kurdî de çi dibêjin. Me zanibû ku gidiyorum yanî diçin. Lê me nizanibû ew diya me yora wan e. Ya jî êya me ya dêya me û ceka caka wan e. Hişê min meyla min xwe wê çaxê çû ser ziman. Îja cana ez dibêjim ez minetdarê Mehmed Emîn Bozarslan im jî. Heta min nivîsî yekem kitêba kurdî ya ku min xwend Mem û Zîna Ehmedê Xanî ya latînzekirî bû. Bi wê ez hînî alfabeyê bûm, bi wê ez hînî nivîsandin û xwendina kurdî bûm. Û ew eşq û bi me re çêbû, em muzîkê re jî eleqedar bûn, carekî bi min re hevpeyvînê kiribûn, yanî mesela ziman, jibîrkirin, hezkirin falan, min got kesê ku bi kurdî bistirê, dengbêjiyê bike ne mimkun e ku asîmîle bibe. Yanî ji ber wê yekê ez girîngiyekî baş jî didime muzîkê jî. Yanî hele hele gava ku meriv li civaka xwe binêre ji aliyê sosyolojîk ve ku tesîra tiştên devkî zêde ye, ne yê nivîskî. Ew tradisyon, ew kevneşopî ku di navbera me de zêde nîne, tu dibîn tiştên me bi devkî, bi neqilkirinê, bi veguhastinê hatine. Tesîra wan jî pir li ser me bû. Û paşê ji wekî ku rojname û rojnamegerî û tiştê wisa me dest bi weşanê kir, em ew dibûn, me redaksiyonê dikir, ferhenga ber destê me ya ku me jê îstîfade dikir de îzolê. Mala wî carek na hezar car ava. Ê beriya wî jî. Yanî bibêjin ji Apê Mûsa bigire heta ê van dema û beriya wî Celadet Bedirxan, Hawar, Ronahî, em bibêjin Kamûran Bedirxan, xebatên wan, Kurdên me yên Sovyetê va paşê paşê ku em bi van hesiya ha me ji van tişta tune bû. Ferhengê Yusuf Ziyaetîn Paşa û dîsa Mihemed Emîn Borzaslan ji erebî, kurmancî û tirkiyê û kiribû. Ev xebat ber destê me hebû. Weka anha ku em bikaribin bi riya înternetê, bi medya dijîtal di saniyê de xwe bigihînin deverê devera tune bû. Yanî salê notî jî wisa bû. Êdî ji min re jî ew ew çêbû min got wisa ez jî ferhengek amade min ji ku ê heyî têra me nake. Me wisa zend û mendê xwe bada û di sala not û hefta de yê Cemîl baş baş bê bîra wî em disa welat li vir bû. Rojnameya Azadiya Welat êdî me derdixist. Enê vê qata siya bû. Cezayê min hebû, min ji ber koma çiya ceza xwaribû. Êdî not û hefta de ceza eseyî bû. Û wekî din jî ji ber sê jimarê welatê me. Ew ê gavê berpirsê karê nivîsarê resmî bû û li DGM'ê jî wê çaxê min bi kurdî îfade da. Trajî ev e yanî zimanekî ku nayê fehmkirin min li mehkemeyê xeber daye ji ber wî ez avêtim hepsê. Lê ew zimanê ku jê hat nedat fehmkirin tê derxistibû ku min li gorî qanûnê wan sûc kiriye. Trajedî wan e yanî îronî tiştek wisa. Ez 15 sal mehkûm mam di mehkûmiya xwe de ew her sê ferheng amade kirin. Cara dîsa me qisa ez jî wek ne mehkûm e min ê karibiya bikira. Ji xwe difikirim bin belkî ne mimkûn ye. Car heye rewşê ku te diqewime tu karibî ji wan sûd wergirî, di leha xwe de bi kar bînî ew jî serkeftina meriv e. Wan tiştekî bi te kir ku te ji kar û xebata te bidine paş, te sar bikin, te jî got bêminetî ye ava ez ê jî vî bikim de ka kî kete zirarê. Îcar min hatin mesela îro ku gav kek Îbrahîm Gurbuz ji min xwest bi taybetî di van ware de ez semînerek kurdo bidim mesela kurdolojiyê. Çiqas navê vê xebatê mesela di kurdolojiyê de di xebatê kurdolojî de bikarnana zimanê kurdî be lê derdê min bi giştî ew e ku çi bi axaftin çi bi nivîskî çi dibe bila bibe Çima zimanê rewşenbîriya kurdî qet nebe bi giranî ne kurdî ye? Hadê em piçekî realîst tev bigerin, şert û şirûtê ku em tê de min behsa hin devera kir, dema kir, di wan dema de reş rewş ne wiha bû, ne ewqas li ber dest bû, ew derfet û îmkan tune bû. Lê qet nebe ji salên notî bi vir de gelek tişt guherî. Kurda bi doza xwe, bi têkoşîna xwe, bi berxwedana xwe, bi berdêlê giran hin tiştê xwe bi dest xistin. Lê digel vê yekê em dinêrin ku zimanê me yê rewşenbîrên Kurd, entelejansiya Kurd, entelektelê Kurd Tirkî ye. Li Bakur divê vê bibêjin axaftina me, çarçoveya axaftina me Bakur e. Te bi Kurd bi Tirkî piranî tê kirin, Kurdiya ku em bi kar tînin jî wekî Kurdiyeke folklorîk. Yanî merheba hûn çawa hûn baş in û jê va dest bireqîne Tirkî. Ê heta kîngê ev rewşê dewam bike? Yanî carna ji xwe dipirsim gelo em ê wek netewe rizgar bibin jî em bigihîştin mexsed û miradê xwe statuyeke me çêbibe jî navê zimanê vê neteweyê çi be? Wiha dewam bike wê ne bi kurdî be. Heta ber Bakurê wê ne bi kurdî be. Û ya din meriv gava li rewşa dinyayê miletê din ê dinyayê dige dinêre bi taybetî di dema modernîtê de ku netewe dewlet ava bûn û netewe dewlet jî xwe li ser tekîtiyê ava kirin, ser monîzmê ava kirin. Di wir de çi neteweperweriya etnîkî be çi ya cografî be Navê çi bibêjin bibêjin, di dawiyê di encamê de xwe li ser ziman ava kirine. Û bi wan siyaseta xwe ya asîmîlasyonîst zimanê din ber bi tinebûnê birine. Îro binêrin li li Skoçya binêrin, li Galer binêrin, li Katalonya binêrin, li Baskiya binêrin û gelek miletê din tevî ku statuyeke wan heye, otonom in, û îmkanê wan ê darayî, madî, aborî hene jî dikin û nakin zimanê xwe zindî nikarin bikin. Hê jî rêjeya zimanê wan di nav civaka wan de di binya sedî bîstî de ye. Yanî tu dinêrî ku sal bi sal çawa ziman dihele diçe. Îcar me got mesela em ê îcar bibêjin ka derdê me madem ziman e, em ji çi ziman fehm dikin? Hinek kes di warê hem lîngwîstîk de yanî zimannasiyê de hem di warê telekomunîkasyonê de terîfa ziman dikin. Li gorî tevî kesê ku êşa ziman wan re nîne. Ka zimanek serdest e, bindest e, statuya wê heye, tune ye, pê perwerde tê kirin, nayê kirin, ji xizmetên dewletê sûd werdigirin, nagirin, di rojeva de ew nîne. Ew foksa wan li ser ziman e, tarîfa ziman e. Li xwe ji xwe re wisa lê dinêre. Dibêje çi ye? Dibê ziman pergala dengî yan jî îşaretê dîtinkî ye ku bi rêya lihevkirinê hatiye çêkirin. Canek tu kem dibêne ziman çi ye? Deng e, deng tê cem hev, peyva çêdike, peyv tên çend hevoka çêdike û kodê wê çêbûne, ev çawa pêk hatiye? Sirrê wê çi ye? Yanî bi taybetî hê bi piranî jî li ser hin sirra lihevkirin çê nebûye ka çima? Mesela nimûnekî ji bo kurdî bibêjin, çima em dibêjin destê min hemen heme hemî kurmanc dest wek peyveke nêr qebûl dike. Lê gava ku em dibînin porê min, yek dibêje pora min, yek dê porê min. Di wir de tu dibînî hinek nêr hinek mê bi kar tînin û mesela ev nêr û mêtî ya ku di kurmancî de heye, heta di zazakî de, di hewramanî de, soranî de tune. Çawa xelq li serê li hev kiriye? Ê nayê zanîn. Lihevkirinek heye. Sirra wê ye lihev kirine. Sîstema ziman jî sîstemeke kodan e. Tu ew kod têk biçe ji hev fam nakî. Şûna ku ez bêjim ez dixwazim werime ba te, ez bêjim dixwazim ba te werim, ez bibêjim her kes bêjim wela te şaş kir. Li gorî çi dibêjim? Çunke ew hest bi te re çêbûye. Di mêjî de ew sentaks çêbûye, li serê lihevkirina hatiye kirin. Îja li gorî kesê ku bi telekomunikasyonê eleqedar dibin, yanî yê ku bi ragihandinê eleqedar dibin, ziman ji bo wan amrazeke têgihîştinê ye. Heta amrazeke sereke ya têgihîştinê ye. Hûn zanin mesela îşaretê trafîkê jî zimanek e. Ê deryavaniyê jî zimanek e. Ê em bibêjin balafirvaniyê jî zimanek e. Îşaretê wan hene. Ji hev fam dike. Ya jî em bibêjin deryavaniyê we her kes bihîstiye alfabeya Morse heye. Bi îşareta dengê kurt û dirêj ew dide ya jî ê telgrafê bizanin bi wan bizanin. Ev jî ziman e. Lê dibê zimanê sereke yê telekomunikasyonê zimanê însan e. Baş e ew ji bo wan wisa. Wekî din jî em dibêjin ziman hebûneke zindî ye ku xwedî qaydeyên xweserî xwe ye û bi wan rêzikan geşe bi xwe de. Mesela me ku hebûneke zindî ye çi ye? Ziman ji roja ku peyde bûye û heta îro ti car weka xwe nemaye. Tim di nava guherînê de ye. Ev guherîn jî dualî ye. Yek ji aliyê wateyê ve, maneyê ve, semantîkê ve, yek ji aliyê morfolojiyê ve ye, şeklî ve ye. Yanî şeklê peyvê jî diguhere, maneya peyvê jî diguhere. Carna mesela em bibêjin hin peyvê têdî xerîb hatine kete zimanê kurdî ji bo tam zelalî çêbe. Em dizanin peyveke erebî ye, mesela makûl peyveke erebî ye, ketiye tirkî jî. Lê hin maneyeke wê di kurdî de heye ku eleqa wê bi tirkî bi hev tune. Tirkî gava ku makûl e, tiştekî makûl e yanî beraqil e. Yanî ji aqil re erê dike, aqil wê qebûl dike. Lê gava ku di kurdî de got makûlê welatê me, êdî wê maneyê ne tirkek fehm dike ne erebek fehm dike ku peyv erebî ye. Bûye termeke sosyolojîk ja di kurdî de. Yanî aristokratê welatê me. Qesta wî ew e, maqûlê welat. Ya jî gava tu dibêjî zînet, zeynet, peyveke bi erebî ye, zînet yanî xeml e, rewş e. Lê di kurmanciya me de hin dever bûne dibêjin zênet, zînet, telefûzê wê cihê ne, dibên şeklê wê jî diguhere. Li pirî cihek de got zînet yanî zêr tê hişê aqilê însan. Lê zêr dibe, zîv dibe, çi dibe bila be, guhar dibe, gustîk dibe, bazin dibe û hemî zînet e. Kurmanciyê em ji re dibêjin xişir. Ziman tiştê wisa ne, heta roja îro jî nayê. Îca cana ku bala we lê be hin kes li gorî roja îro dixwaze peyvekê etîmolojiya wê derxe bibêje aha ev kurdiya ji vir bir vir tê, hay jê tune ku Eslê wê peyvê tiştekî din e. Gava heta hatiye gihîştê te, gihîştê te gelek serboriyê wê çêbûne, tişt lê qewimîne, tu radibî li gorî roja îro wê îzah dikî, şîrove dikî, xeletiyê mezin dikî. Ji ber wê kî jî dibêje haya mirov gere ji xebatên diyakronîk ê paştarîxî hebe. Here tarîxê. Yanî mesela ji bo kurdî em bibêjin kurmancî li ber destê me, em bibêjin ji Melayê Cizirî Eliyê Helîlî wêdatir niha belge li ber destê me nînin. Em ê çawa wê qonaxa zimanê xwe taqîb bikin ka di kîjan merheleyê de derbas bûye, tê bi xêra Avestayê bikî. Tê bi xêra zimanê Partî tê bikî. Tê bi xêra Pehlewî bikî. Zimanê pêşî zimanê Îranî ê kevin û yên nû paşê jî bi xêra zimanê Hînd-Ewropî. Ji ber ku tu ji zimanekî Hînd-Ewropî Ji bi vî alî ve felsefeya wan, awayê şixulîna wan gelek dişibe hev didin. Bi xêra wan mirov gelek tiştê xwe dikare nas bike. Wekî din jî dibêjin çi ye ziman çi ye? Pergaleke veşarî ye ku bingeha wê wî di serdemên dîrokê ne diyar de hatine danîn. Me behsa xebatê diyakronîk kir ku tu neçî paş tarîxê belkî bi hezar sal berê, berê 2000 sal berê, 3000 sal berê tu neçî Tu nikarî wê qonaxa ku zimanê te tê de derbas bûye bibînî. Îca me got tedî. Cana me dîtiye dibêje ji me re ya de ziman tiştekî ragihandinê ye, em pê danûstandinê dikin û em ji hev û din hev serwext dibin. Yanî ew qas wisa kêm dadixin, biçûk dadixin. Wekî min got yanî kesê ku êşa wî ya ziman tune be, zimanê nehatibe qedexe kirin, jê re tiştekî tabiî ye, sirûştî ye û dikare wisa bibêje wekî ilim, zanist bibêje e rast e. Ziman jî yek ji wan navbîne yê danûstandinê ku mirov ji hev din serwext bibe. Lê bere ew em ê bên wê derê. Ku tenê ew bûye çima zimanek tê qedexekirin. Bi taybetî ev ê ku xwe li ser netewedewletê ava kirin, xwe li ser monîzmê, tekîtiyê ava kirin, çima bi riya ziman hem asîmîlasyonê dan destpêkirin, hem ziman qedexe kirin û hem jî nehiştin Ziman bê axaftin ya dev ji warê perwerdiyê, weşanê û xizmetên dewletê berdin. Di warê din de jî hate qedakirin ku di jiyana rojane de jî gerekî nepeyivin. Teqrîrê sukûn ber çavê me ye. Mecbûrî skan, teqrîrê sukûn heta vê paşê derbaya 80 îca di wê de bi temamî. Tiştekî enteresan me di wê der de Salê 70 de ku otonomî li Başûr çêbûbû, zimanê Kurdî jî bûbû zimanê duyemîn yê resmî yê Iraqê, li wê de jî qanûnê wan ev bû, Zimanê yekemîn ê resmî nebe tu nikarî pê bikî, ê duyemîn jî na. Kurd gihîştibûn di qanûnan de, di resmiyetê de gihîştibûn mafekî dereca didiye, gotibûn na gerek dereca de yekê de be, ku ne dereca yekê be ew jî dibe propaganda qedexe ye. Îja Kesê ku li ser netewîbûnê xebitîne. Di vir de ez bi xwe naxwazim behsa teoriyê netewebûnê bikim. Yanê li gorî Benedict Anderson, li gorî De Anthony Smith, hinek li gorî sembolîstan, li gorî premordialan ez naxwazim bikevim wan bikim. Her kes tiştekî dibêje lê divê tenê divê bibêjim ka tu bi kîja çavî lê dinêrî ew girîng e. Mebesta te çi ye? Tu li gorî serdesta lê dinêrî ku tu şertên netewbûnê zêde zor dikî ku ê bindestê te negihîje meqsed û miradê xwe, wî mafê xwe yê rewa bi kar neyne. An jî ku tu bindest bî ya jî tu alî bindesta bî tu li gor wê çerçoveyê datînî tu dibêjî heqê wan e ev jî şertên netewbûnê ne. Îja bawekî klasîk her kes gava ku Ji şertên netewebûnê, mercên netewebûnê yanî çi tişt dibe sedem ku em ji gelekê re bibêjin netewe ye? Yek ji wan zimanê wan e, çanda wan e, dîroka wan e, axa wan e, aîdiyeta wan e û her wekî din. Ev awayekî klasîk tê qebûlkirin. Îja hinek kes tiştê din lê zêde dikin. Mesela li gorî hineka medeniyet nebe ne mimkûn e. Yanî netewebûn tiştekî medeniyetê ye. Ama tu li gorî Anthony Smith-herî ew sembolîst in, ew dibe beriya mîladê jî. Dibe eger mîtetek, mîteke te yanî mîtolojiyeke te ya damezrîner ya ku ava dike ha hebe, ew jî dihêle bi tu li ser lingê xwe bisekinî û wek aîdiyeteke kolektîf xwe ji wê civakê hesab bikî. Ji bo Kurda Newroz ev e. Mîteke damezrîner yanî te digihîne hebû din. Li dûra Yek bîr û baweriyekê. Êdî rastiya wê heye, tune ye, kes ser wê nasekine. Ji xwe navê serê mîtolojî ye. Ne wisa bûye ji xwe çima Ahmedê Xanî di Mem û Zînê de 21ê Adarê ew ê qehremanê xwe bigihande hebû din ku di mema Memê Alan de ev yek nîne. Memê Alan de perî tên Zînê ji Cizîra Botan tîne dikin nav ciyê Memê. Memê dihese ku yek nav ciyê de ye, ew dibê tu hatî nav ciyê min, ew dibê tu nehatî nav serlivîna me falan. Ama Ahmedê Xanî netewî fikiriye di roja 21ê Newrozê de ji tiştekî din jî xerîb kiriye, cilê jinan li mêra kiriye, ê mêra li jinan kiriye, derketine sûkê Newrozê û di Newrozê de qehreman rastî hevû tin tên, hev dibîne. Eke feraseteke wî ya wisa nebûya, wî Newroz wisa bi kar nedanî. Cem dibêjin ziman çand di nav şertê netewebûnê de lê bi rastî her çiqas ziman hêmaneke sereke ya kulturê yanî çandê be jî lê yê ku çandê hildiberîne yanî çêdike, vediguhêze û digihîne roja îro ziman e. Eger ziman nebûya ew tiştê ku me afirandine ê bi devkî, ê gotinkî mimkûn bû me neqlê viyarî bikira. Ji gava ku em dibêjin çand jî divê ev bê hişê me bi wekî teng her tiştê madî manewî ku mirovahî di jiyana xwe de afirandine. Çi madî dibe çi manewî dibe. Yanî helbesta te jî çanda te ye, awayê xwarina te jî çanda te ye, mêvan û girêdan jî çand e, urf û adet, rabûn û niştin, kuştin jî çand e. Vî şeklî bifikirin, tu xebateke ilmî jî bikî dîsa dikeve nav çanda te. Tu sînemayê jî bikî, tu muzîkî jî bikî ev çanda te ye. Lê ev çand bi çi tê gotin? Eger bi taybetî çi huner, çi xebatên edebî, çi jî xebatên zanistî, felsefî dibe, siyasî dibe, dîrok dibe, matematîk, fizîkî me çi were şêwe. Bi ziman tê kirin. Bi riya ziman tê afirandin, tê nivsandin û tu wê vediguhêzî nifşê dû xwe. Ew nifş li ser wê dewam dike tê. Ku ziman nebe dê nikarî wan veguhêzî vê derê. Îja ji ber vê girîngiya ziman, têkiliya wê çandê, ev netewe dewletên asîmîlasyonîst bi zanebûn asîmîlasyon, polîtîkayên asîmîlasyonê bi kar anîne, bi kar tînin. Dizanin ku bawekî fizîkî neke jî têkî dinya piçekî şiyar jî bûye lê qetlîama spî dike. Qetlîama spî jî ev e, gava ku te zimanek qedexe kir, ew ziman lewaz bû, ew ziman negihîşte zarokan, zarok bi wî zimanî mezin nebûn, rêjeya axaftina wî zimanî, rêjeya bikaranîna wî zimanî hêdî hêdî nav civakê de kêm dibe û ew tiştê ku bi riya wî zimanî hatine afirandin jî her cûre berhem tên jibîrkirin, di encamê de tu tenê zimanekî nakujî, tu mîrasa dinyayê jî dikujî. Yani çand mîrasa dinyayê de UNESCO ji bo vê hatibe avakirin, tu pêra çandê jî dikujî. Tu pêra dîroka dîrokê dikujî, muzîkê dikujî, sînemayê dikujî, hunerê dikujî, her tiştê bê bîra we bi wî jî dikujî. Ê di desta yek dibîne, min di cihekî de xwendibû, zimanzanekî Zelandiya nû bû, digot çawa mirov dikare dev ji zimanê xwe berde, gava canê wî û zimanê wî bê rastê ji ber tirsa canê xwe, canê xwe hildibijêre, dev dikare ji zimanê xwe û ji bîr û baweriyê xwe berde. Yani ji ber ku em dibêjin rih şêrîn e. Ê ev ê ku van polîtîka dimeşînin jî bawer bikin ji me bêtir ê ku ziman wan hatiye qedexekirin bêtir hişyar in. Ew bêtir dizanin ku çi dikin. Bîna wan fire ye jî. Emrê min nava 57 min dest bi dibistanê kir li Farqînê bêjim wê çaxê nivîsa Farqînê nav bajêr bi xwe 27,000 sel tabelê nivîsandî bû. Te kêm kes didîtin tu tiliya nîşanî hev dida. Memûrê dewletê nabêjin ê ku polîs bûn, jandirme bû, doktor bû, hemşîre bû, mamosta bû hatiye wê derê dike. Em bêjin em dibêjin binkiyê wê, xwecihê wê kêm kes hebû ku tirkî dizanibû. Tirkiya wan jî digotin ya ya Elî Oqilê. Tirkiya Elî Qol, Elî Oqilê bû. Lê em niha diçin dev nav bajêr ber de gundî zarok li gunda bi tirkî dipeyivin. Zarokên me nikarin bipeyivin. Yani em ketine rewşeke wisa ku ew mesela sê nifş yani gava ku siyaseta asîmîlasyonê bê meşandin qaydeke sê nifş. Sê nifşî li gorî şertê Tirkiye û dinyayê dinê yani bibêje 75 sal. Ha de 100 sal. Di vî navî de dibînê heqeten ji salê heftê vir de heta yan bibêje taybetî ez dibêjim 80 û vir va. Polîtîkaya dil li Tirkiye hate meşandin. Ji 80 vir va em dibînê ku me çi çi hatiye serê me, jê bi çû da jî îcar me çi aniye serê xwe ez behsa wê dikim. Ew fîlozofê Alman Johann Gottfried Herder dibêje ew mirovê ew ê mirov dike mirov ziman e. Bizanin mesela yek li Ewropayê jî demekê dewra zimanê pîroz hebû gelê Ewropa. Zimanê pîroz ji bo Ewropiya ji bo Xrîstiyaniya Latînî bû. Ji bo Misilmana Erebî bû. Ji bo Cûhiya jî Îbranî bû. Hê jî gelek kesê Kurdê me yê dîndar tu bi Erebî nizanibî roja te daxilî qebrê bikin çû ji te. Min kir û nekir gava bê pirs tu tişte bike Xwedayê te kî ye, pêxemberê te kî ye tu nizanibî Erebî cewab bidî. Dibê topizek te dixe heft tebeq diçî binê erdê. Çûş te. Min ez bûme şahid jî ku çûne li ba şêx jê re wekî em bibêjin daxwazname nivîsîne, bi erebî nivîsîne gotinê gava ku mir hûn ê bêjin bide ser kefenê wê. Dîrek bide destê wan. Erê gava ku ew melek hatin hema bide destê wan. Em niha dikene hema ketiye serê me wisa kirine jî. Îja li Ewropayê di sedsala 16 de bi Martin Luther ew ê keşeyê protestan a ku bizanibû ew bi xwe keşe bû, hat afarazkirin, mezhebê xwe damezrand, protestanî yekemîn kes bû ku ji latînî Încîl tercumeyê almanî kir. Bi wî li Ewropayê prosesa zimanê netewî dest pê kir. Îja ji ber wê kê ev ê alman muhîm in fikrê wan ê derheqê ziman de. Çi kirine ew Bismarck hûn dizane 1871 yekîtiya wan ku li ser ziman ava kirine. Ji ber wê kê dibêje yanê ê ku mirov dike mirov ziman e, berî hebûna zimên behskirina ji mirov bêmane ye. Tabî meseleke vê ya felsefeyê jî heye. Yanê ziman hebe nebe mesela meriv dikare bifikire nikare bifikire. Meriv bi riya ziman difikire a bêyî ziman difikire. Ev jî meseleyekî dûr û dirêj heta Arîsto bibin. Eflatûn û Arîsto wê dewrê bibin. Lê tenê vê bibêjim yanî qet nebe eger ziman hebe em ê çawa vê fikra xwe veguhêzin hev û din em ê ji hev û din re bibêjin em ê hev û din çawa serwext bikin. Ji lewra ziman di heman demê de raman e. Gotiye, Mirovê zimanê hevpar dipeyivin merheleya pêşî ya netewî pêk tînin. Eger zimanekî te yê hevpar nebe, tu ne netewe yî. Îja ez jî ser vê yekê dibêjim, çawa ê ku mirova dike mirov ziman e, ê ku neteweyan dike netewe jî ziman e. Eger zimanê te tune be, bi awayê netewî tu kêm dimînî û xelkê din bi rehetî te dikare di nav xwe de bihelîne, te ji xwe bihesibîne û ji xwe gelek li me wisa bûye jî li Stenbolê jî wî rast hatine, gelek însanê wisa ji xwe re dibêjin bi eslê xwe ez kurd im, yanî kurd kökenlî im. Çima ya pîrika min ya bapîrê min dizanibû em nizanin lê tişê dibê ez xwe tirk hesibînim. Ew hîsat ew hîsiyat bi min re heye. Ji ber vê yekê hinekî jî mineqeşe dikin ya kî xwe çawa hîs bike ew ew e. Ya ev tiştekî ferdî ye. Lê em behsa miletekî dikin, gelekî dikin ku ziman tişt mafekî kolektîf e, ne mafekî ferdî ye. Derdê me ne ferd in. Derdê me ew civak e ka ew xwe çawa dibîne. Me behsa neteweperiya polîtîk û etnîk kir, me got her du jî sedem çi dibe bila bibe, te divê bi awayekî polîtîk bifikire jî û te divê bi awayek etnîk bibêje yanî ez eslê xwe, nîjada min, qewmê min, ez kurd im ya ez tirk im, fars im, çerkez im, ereb im, alman im, çi dibêje bila bibêje, di encamê de amraza yekemîn ya ku wan tîne ba hev û din û dike ku li hev germ bibin, dike bi wan re aîdiyeteke kolektî çêbe di ser zimanê wan. Li ser ziman xwe ava dike. Loma min got armanca her duya jî yek e. Îjan bên ser xwe. Bi rastî mesela de mesela ziman de naxwazim bibêjim em dereng bi xwe hisiyane lê em pir dereng mane. Nabêjim çima ku bi hisiyane ji ku ê hisiya hebû Ahmedê Xanî bû. Em bifikirin gelek kes jî dibêje hê li Ewropa mesela nasyonalîzmê tune bû, fikra nasyonalîzmê tune bû. Çawa kesekî rojhelatî ku li dervayê sîstema hilberîna ya kapîtalîst bû ya asyatîk bû, ew li wê derê hilberîna asyatîk hebû, ew jî bêtir bi çandiniyê ve eleqedar bû. Li wê derê çawa kesekî wiha rabe û behsa neteweperweriya xwe bike, miletbûna xwe bike filan û bêvan. Heta bê bîra we belkî ew hinek ji we xwendibe jî demekî Martin van Brunessen bi xwe jî nivîsî got ku ew destpêka dîbaceya Mem û Zîna Xanî bi taybetî ew qismê ku Xanî behsa sedema nivîsîna xwe vê berhemê dike digot ku tehrîfat e. Ne aîdê Ehmedê Xanî ye, îhtimaleke mezin malbata Bedirxanî ye ew lê zêde kiribe. Wê vê gotina xwe jî dispart kurdekî me yê rojhilat Enwer Sultanî. Paşê min bi xwe jî ser vê sohbet kir, min got tu te qe xwendiye? Got na. Ê min got binek te xwendibûya. Paşê jî behsa Florîna we dike. Ku Holanda di wê demê de perê herî bi qîmet li dinyayê Florîna Holanda bû. Û çawa îro tu behsa euro dikî, dolar dikî ku wisa bi qîmet e li dinyayê, wê çaxê jî ew bû. Baş e Ehmedê Xanî çawa bi vê Florînê hesiya? Ehmedê Xanî hûn tev dizanin li Bazîdê Kela Behram Paşa ne? Behlûl Paşa. Behlûl Paşa xelkê Bazîdê wisa dibêje. Ew Behlûl Paşa wana mîrê wê bû. Li ser rêya Hevrîşim bû. Xanî sekreterê wan bû. Karan di wê de diçûn dihatin. Bac ji wan distendin. Ew bac û ew hatin nebûye karibû wê derê wê serayê ava bikira. Û tiştekî din kekê Fuadê baştir zanibe kesê ku li ser sînora dijîn ew zûtir bi xwe dihesin. Ji ber ku nakokî zêdetir e. Lê ê ku di nav xwe de dijî ew zû zû bi xwe nahese çûn her kes wekî hev e. Ewa bifikirin tu li Amedê her kes Kurd e kî Kurdbûna te û bi çanda te tinazê xwe dike ya jî tu bi Tirkiya xwe wê derê jî bipeyivî kes kes tinazê te nake. Lê gava tu çû Îzmîrê, Îstanbulê, Enqerê tu bi xwe dihesî ku ew te ji xwe nahesibîne. Te kêmî xwe dibîne, tinazê xwe bi te dike, çanda te dike, bi rabûn û jina te dike. Ca me got çima Ahmedê Xanî? Ji ber ku wê derê bi rastî ji Ahmedê Xanî li ber sê zimana serî hilda. Farisî jî, erebî jî, osmanî jî. Loma dibêje min safî şemiran vexwer durdî, manendê durê lîsanê kurdî. Helwestek bû. Lê em bi vê helwesta îz pir pir dereng hesiya, piştgirî wî çênebû. Hê jî em dinalin. Behsa rewşenbîriya kurdî û ziman bikin. Gava ku em dîsa li Bakur û Stenbolê bifikirin tê de entejejanseke kurd jî êdî ji ber sedemên dîrokî ew serhildanên me û berxwedanên me û ew malbatê ku hatibûn li berê bi darê zorê hatibûn bi cî kirin û hin kesê ku hatibûn xwendinê. Li vê derê dîsa entelejanseke kurd li Stenbolê çêbûbû. Li wê derê jî hûn dizanin her çiqas rojnameya Kurdistan li derveyê Stenbolê li Qahîreyê çap bibe û geriya be jî em dibêjin Jîn û dîsa Kurdistan, Rojî Kurd, Hetawî Kurd ew rojnameyê Kurda, kovarê Kurda wê demê tu dinêrî du zimanî ne. Yanî yek zimanî tune ye. Du zimanî yanî çandeka me ya em dibêjin çapemeniya Kurdî ya du zimanî jî heye. Lê tiştek bala min kişand. Kurdên me yên Soran hema hema bibêje bi Kurdî nivîsîne, bi Soranî nivîsîne. Ha nivîsên wan Tirkî jî hene. Lê bi piranî gava ku wan weşana dinêrî Kurdiya ku heye yanî Soraniya ku piranî Soranî ye, ew Soranî jî ji xwe melûm e. Gava ku Soranî binivîse tu zanî bi taybetî jî ji Başûr bûn, Silêmaniyê û deverê din bûn. Me behsa baş. Piştê serdema Osmaniya nênin Berzanî nivîsê wan. Na hê dema Osmaniya êdî dawî ye, sedsala destpêka sedsala bîstî ye. Yanî em bibêjin hetanî 1918 heta bîstî jî, 23 ya jî em bibêjin gelek kesa we navê Hînker bîstiye. Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê Hînker bi çap kirin. Ew di 1923 de hatiye çapkirin eslê wê. Heta wê çaxê jî nabeje Soranî dibê bi her du Kurdî ya Babanî û Kurmancî Osmanî daye. Yani ew tradisyon dewam kiriye lê pişik Cumhuriyet ji xwe malûmî wê. Fatiha Sela tê xwendin. Kurmanciya xwarê Kurmanciya jor. Belê dî va paşa wisa dike lê wê çaxê wiha gotiye Baban her du Kurdiya. Mesela rewşa baş Bakur em dinêrin Partiyên Kurda eger şaş bin bila dîsa sererastkirinek çêbibe. Qasî ku ez dizanim û kolê kolê ye. Ev ê me mesela Partî Demokratî Kurdistan û yê din tu dibînî manîfestoyê wan û tiştê wan û belavokê wan bêtir Kurdî bûn. Bi Kurdî bûn. Lê partiyê me yê çep du zimanî bûn. Ji vê du zimaniyê jî bêtir Tirkî bûn. Yanî xebatê xwe yê zêde teorîk tiştê din bi tirkî dikirin, ê din jî bi kurdî. Lê di wê kurdiya wan de îja tesîra kurdê me yê Kafkasê gerem ji bîr neke. Yanî ji Celîla wan a bigire eskerê Boyîk û Tosinê Reşîd û yê çend kesê din gava ku em li wan kovarê wan ê îlegal bû wê çaxê ku niha êdî li ber desta hene me dikare wê dijîtal dikare bibîne tu dibînî ew kes hene û hin nivîs jî bê îmze ne. Mesela Azadî min bala xwe dayê çend hejmarê wê hene li ser sosyalîzmê, marksîzmê, lenînîzmê tiştên din hene lê îmze tune yanî kî ne çi ne. Tiştekî din jî min dît notê Doktor Şivan Şadî kek Fuat li ser hewarê xebitîne. Piştî ku salê heftê wan de derbasî başûr bûne li ser hewarê xebitîne yanî li ser ziman, termînolojî, alfabe xwestine xwe di wî warê de jî pêş bixin. Lê tradîsyonek wisa çêbûye yanî piranî xebat tiştê me bi tirkî de dest pê bûye. Îcar ji ber wê yekê ez dibêjim mesela li Bakur tîpolojiyeke rewşenbîriya kurdî ya tirkîziman çêbûye. Bi piranî yani tam em behsa sedî sedê nakin. Yani tek tek kese nakin. Lê gava ku bi giştî tu lê dinêrî rewşenbîrê kurd li Bakur bi piranî tirkîziman e. Kurdiya wan hebe jî kurdiya wan dîsa bi giştî dibêjim ji tirkiya wan ne xurtir e. Ji ber wekî her çiqas gava ku di wê destpêkê de xebatê teorîk kirine û ku netewebûn çi ye, ku ziman jî yek ji şertê netewebûnê hesibandine jî lê di wê de mixabin sersarî heye. Îmalkarî çêbûye. Meriv kare bibêje sedem hebû filan bêvan lê heta îro tu nêrî hê ew dewam e yanî naşkê. Feqet tiştekî çêbû li Rojavan bibêjin bi pêşengiya Celadet Bedirxan hîmê rewşenbiriya kurdî ya kurdîziman hat danîn. Bi taybetî bi Hawarê, paşê bi Ronahî û birakê wî ku li Bêrûdê roja nû derdixist û stêr derdixist. Bi van berhema ku dinêrî her çiqas Hawar jî destpêk da kurdî û fransî ye jî, paşê dev ji fransiyê jî berdide, êdî hemî kurdî ji xwe ronayî bi temamî kurdî ye. Tu dinêrî di wir de de jî êdî hişê wan, mêjiyê wan, meyla wan diçe ser xebatên çandî jî. Yanî madem ki em kurd in û em rewşenbîr, rewşenbîrê kurdan in, em siyasetmedarê kurdan in, gerekê em bi kurdî Silavê li Kurda bikin. Wekî çawa ku em Kurd tevî sola xwe nakevin hondirê mala xwe, divê ku em tevî zimanekî biyanî nekevin mala xwe jî. Lê mixabin. Îja ji ber yekê ez mesela Hawarê helwesta Celadet û derdora wî pê re helwesteke girîng dibînim di warê rewşenbîriya kurdî ya kurdîziman de. Û Kurdên me yê ku piştî 80 derbasî Ewropa bûn, koçber bûn çûn li Swêdê îja tîpolojiyeke Kurd, entelijansiya Kurd ya Kurdî ziman çêbû. Yani ev jî girîng e. Çima mesela li Fransayê erê Enstîtuya Kurdî ya Parîsê 84 de hate danîn, xebatê wan ê li ser ziman û mesela komancî mîro tu çûyî wan dere tu jî gerê zanî erê ew koma wan heye filan heye lê gava ku em behsa welat bikin yanî kes dest li avê dest li Swêdê nake. Li Swêdê ew çêbû. Sedem elbet hebû li wê derê ji ber ku Swêdî mafê penewbera ê zimanê wan jî qebûl dikirin û Kurdê ku bira çûn wê derê jî Piraniya min ê ê rewşenbîr û siyasî bû. Elbet Fransa jî wisa bû, Almanya jî wisa bû, lê ne belkî ne bi qasî wê, ema li wê derê ev îmkan çêbû ya jî helwestek hate danîn, meriv divê baş lê bikole, çima? Ji ber ku em dibînin hê jî li Fransa jî, li Almanya jî, li Swê, Norweç jî, welatê din jî koçberê Kurd hene. Mesela li Almanya behsa du milyon Kurd tê kirin, lê ka li wê derê çend kes bi zimanê kurdî. Diçe dibistanê perwerdeyê dibîne. Ez ne şaş bim li Swêdê seviya 13, 17 hezar bû, 13 hezar bû. Yani hejmarekî ne kêm heye. Heta lîsê dixwînin. Ama em wê li Almanya, li Fransa, li welatê din hêj nabînin. Di vir de jî sersariya me heye. İca em hatin pirseke girîng ke ku ev mesela Kurdolojiyê. Kurdbêja lojiye. Ji ber ku navê xebata me jî ew bû, yani di Kurdolojiyê de bikaranîna ziman, girîngiya bikaranîna zimanê Kurdî. Bi piranî gava ku Kurdolojî, Tirkolojî, nizam Îranolojî û filanlojî bê gotin ji bo mileta, ew bi giştî êdî mebesta wan deyn aliyekî, sedemê wan deynî aliyekî, mexseda wan çi bû, niyeta wan pak e xerab e deyn aliyekî. Wek ew dibêje ew zanist e ku lêkolînê li ser ziman, dîrok, wêje û folklora wî miletî dike. İca em bibêjin, baba dixwaze em ji re bibêjin Kurdolojî tu çi dibêjî bibêje. A girîng divê niyeta te be, helwesta te ya zanistî be. Ayca ku tu dervayê wan kar bînê heta tabîreke din li biraj tê bikaranîne li Bakur nav Tirkî de antî-Kurdolojî, xebatê antî-Kurdolojî îca ev e ku bi destê dewletê tên kirin. Yani bi navê müstear, bi navê zanim çi müstear îca biyanî yani ne Türk jî unvanên akademîk, tîtrê akademîk jî bi wan dikin wekî Doktor Fritz herkes zane çewe bi wan ew dikin ya jî me zorê jêrê sabet kir Hasan Ziya Gökalp jî ser Kurdan nivîsiye. Kürtler hakkında sosyolojik tetkikler ama destê Rıza Nur bi pere û bi daxwaza dewletê kiriye. Ê dê xwe dizanin ku Kurd Talatê Qirzîonî wan dizanin, Mahmud Rişvanoğlu dizanin, gelek kesê Kurd û Tirk û ê ku bes xêra wê kart û Kurtê mixabin payeya profesorî jî wergirtine yani Türkiye ew ye zanist wiha ye jî. Madem ku em behsa tiştê ku bi Kurda re eleqedar em bibêjin, tu bi wan ser wan bixebitî, divê zimanê wan xebata çi be? İca bebesta xwe wisa bibêjim. Ez jî dibêjim ne. Çi dibe bila bibe. Tu dixwazî biaxive, tu dixwazî muzîkê bikî, dixwazî sînema bike, dixwazî wêjê bike, dixwazî ilmê fizîkê, kîmya, biyolojî, nizam çi bike, hiqûqê dikî. Ayrı mühim siyaset de dikî. Siyaset em goya çi dikî bike, felsefe dikî, teoriyê dikî bikî, çi warî da. Bi Kurdî wiha bêjim, her çalakiya te ya zêhnî çi dibe bila be, eger ku tu wek Kurdek wê çalakiya xwe bi zimanê xwe nekî, qet nebe bi giranî wî zimanê xwe nekî, wê de problemeka me heye. Û em li vir ji bo wê li teoriya negerin, rewşa xwe teorize nekin, li bahaneya jî negerin. Rast e îro li dinyayê hin welatê kolonî hene ku zimanê kolonyalîsta bi kar tînin. Lê tu ji xwe re dibêjî ez miletekî dêrin û qedîm im nizanim dîroka min diçe nizam 10,000 sala. Zimanê min di nav zimanê dinyayê de nizam û ew jî ji ku derket ez wî jî nizanim bi rastî. Mesela dijital û înternetê de rêza niha da ye. Hadê wisa qebûl bikin û tu behsa Yani tu behsa qedîmiya zimanê xwe dikî, behsa zengîniya zimanê xwe dikî. Tu ji Tirka re dibêjî babo zimanê we nav Tirkî de bêjin toplama ye, te ji bira aniye, te ji bira aniye. Ez jî cana dibêjim babo toplama moplama. Tu îro bi zimanî dipeyivî. Te çima dev zimanê xwe berdaye? Tu çima bi zimanê xwe siyasetê nakî? Tu çima bi zimanê xwe naçî nav xelkê xwe? Derdê me ji xwe ew e. Rexneya min di serî de dibêjim tu çi dixwazî bixwaze. İdeolojiya te çi dibe bila bibe. Ez wek giştî dikim îca. Li ser çi bîr û bawerî dibî bila bibe. Ma tu nikarî bi zimanê xwe heqê xwe bixwazî. Ya gava tu bi zimanê xwe heqê xwe bixwazî ew heq wekî heq nayê qebûl kirin. İlahî tu Tirkî bixwazî, bi İngilîzî, bi Fransî, bi Erebî, bi Farisî bixwazî hê dibe heq. Hêj te fehm dike. Bi zimanê serdest re, bi serdest re bipeyve. Belkî ew ji te fehm nake. Lê bi gelê xwe re, ji bo hişyariya gelê xwe, siyaseta gelê xwe, tiştê gelê xwe bi Kurdî bike, bi zimanê Kurdî bike. Eger tu vê nekî bi rastî mesele tenê neçûne. Ji navê ya ziman e. Çûna ji navê ya kultura te ye. Ê kultura ku te dike te dike xwedî wê ruhiyeta hevpar. Yanî gava ku li kuçê dengê ku muzîka kurdî were hadê deng kilam gotin nebe ha. Melodiyeke kurdî were gava ku def û zirna çîngene vê derê lêxe tu li cihê xwe de bisekinî û yekî em bibêjin ji dêrikekî def û zirna were vê lêxe Xwedê kekê Fuat divê de cihê xwe de ew av biderze. Binêre ev çi ye zanî hest e hest, tesîr e. Em bi wê mezin bûne. Ê zarokên me em dibînin gava ku bi vî zimanî mezin nebe, vê urf û adetê û kulturê hê nebe, ew weka min dilê wî li ser welat naşewite, li ser miletê wî jî naşewite. Gere vê baş bizanî. Te zimanê xwe ji bîr kir, êdî tu welatê xwe jî ji bîr dikî. Ji ber vê yekê rexneya mezin ez bi xwe li Kurda dikim. Elbet bê sedem nîne, elbet asîmîlasyon tê kirinê, şert û bedêlê giran hatine danîn, îmkan tune bûn, kesî newêrî bû digotin em newêrî me bêjin bisilman in. Ya ema qet nebe 30 sal e, 40 sal e di wê li vira bi giştî hinek rehetî ye û em dipeyivin. Dev jî berde diçî Almanya, diçî bizanim kîja welatê dinê jî tu li wê derê jî Tirkî hîn dibî tê ya. Li wê derê jî dar destî bide ser serê te na mala te de dibêje çima tu Tirkî napeyivî. Yanî loma min ew nivîsan yani çima ew Kurdî ew qe bi me tare. Çi bûye sedem? Lê gava ku em diçin bi Tirkî jî wê siyasetê dikî, tu diçî nav gelê xwe jî tu behsa Kurdbûna wî jê re dikî, behsa bindestiya wî jê re dikî. Madem ku tu behsa Kurdbûna wî, bindestiya wî, çanda wî, dîroka wî, muzîka wî filanê bêvanê dikî, bi zimanê wî bide pê re bide bistîne. Wê gavê ew bêhtir bi te ve bizeliqe, wê gavê tu jî mecbûr dimînî ku li gora daxwaza wî tevbigerî. Zimanê ku tu bi kar tînî, di wî zimanê de tiştê ku tu dibêjî û ew tiştê ku niha dijî lê diqewime qet naçin ber hev. Şert û şurûtê Stenbolê nikarin bibin li Bazîdê li ser xelkê ferz bikin. Ev jî derdekî me yê din e naxwazim zêde dirêj bikim ama mesela me ev e kurdolojiyek bigire nebêjin hemû kar û xebatê ku tê kirin gerek kurd hişê xwe bidin serê xwe Di wan were de wî zimanî bi kar bîne. Îca zimanek çawa pêş de diçe ya jî çawa winda dibe. Tu bi kar neynî winda dibe. Neqlî zarokan nekî winda dibe. Diçe, zayîf dibe, dibîne zimanê rojane 300-400 peyv. Lê gava ku tu bi wî zimanî bifikirî, tu bi wî zimanî hilberînê xwe bikî, çalakiyê xwe yê zîhnî, felsefî û teorîk bikî, Tu wî zimanî geş dikî, bi pêş ve dibî, termînolojiya wan wara çê dikî. Mesela nimûneyekê bibû ez biqedînim, bi salan e em ser ziman dixebitin, îro ji bo kurmancî bibêjim, di warê termînolojiya zimannasiyê de heme heme ez qet tengasiya termînolojiyê nakişînim. Ji ber ku bi salan e em di vî warî de dixebitin, dinivîsînin, dixwînin, xebatên termînolojiyê çê dikin, Termê kurdî çê dikin, ka em ji kurdî ji vê re çi bibêjin? Ê gava ku tu van kar û xebatan nekî, ê tu hiqûqê bi kurdî nekî ê çawa termê hiqûqê bi pêş de bike? Tu aboriyê bi kurdî nekî tê çawa pêş ve? Psîkolojî, sosyolojî hema çi bê hişê we? Çi çi dîsîplîn, çi zanist bên hişê mirov? Bi wî tu nekî, wî kar û xebatan nekî, ziman pêş de nakeve. Yanî nefikirin ziman çawa peyda bûye û heta rojê îro hatiye, Hema di xezîna wê de ewqa peyv hebû. Na, tiştekî wisa tune. Her milet mudaxeleyeke îradî li zimanê xwe kiriye, piştî ku zimanê wan bûye zimanê perwerdê, zimanê xwe di warê perwerdê û xizmetên dewletê de bi kar anîne, dest li zimanê xwe gerandine, kêmasiyê zimanê xwe, îhtiyaciyê zimanê xwe ya bi çêkirina peyva temîn kirine ya jî bi standina peyva temîn kirine. Û we vê jî nefikirin, li tu deverê dinyayê tu zimanekî seddî seddî xwerû ku peyvê zimanê xwe bi kar tîne tune ye. Di her ziman de peyvê biyanî hene, mecbûr in hebe jî. Ji ber ku her tiştî tu çê nakî, gava ku tê bi tevî zimanê xwe, bi tevî navê xwe tê dikeve nav civaka te. Şertê vê tiştê hene, tabî şertê dîrokî hene, bindestiya me heye, feqet em jî gelek ji rewşa xwe ne razî bin. Û bikevin nava vê hewldanê ji bo ku em geşe bi zimanê xwe bidin, lazim e em zimanê xwe di her warî de bi kar bînin û em bibêjin zimanê me jî têrî her tiştî dike. Tenê em têrî zimanê xwe nakin, mala we ava ji bi gor têrî zimanê xwe nakin. Saeta te xweş. Bê me zêde dirêj nekir yan ne? Na na xweş bû. Saetek din jî peyviya me yê guhdarî bikira xweş bû. Em nav kirin bi destûra we navberekî bidinê. Ne wisa ye? Aciz nebûne ya. Mêna we teng nebûye. Em nedinê dewam. Em nedinê em nîv saetekî jî bi sohbet û pirs û bersîvan xwezin em berdewam bikin û li ser vê babetê yan jî çarçoveya vê mijar û babetê de heval bixwezin pirs û pirsyara bikin, tiştek bibêjin. Fermo kek Fuat tiştek dibêjî? Erê ez ê bêjim çawa. Kerem ke. Yanî siheta we xweş e. A rastî demek dirêj gotarek kur kurmancî ya serrast û naverok jî serrast me guhdarî nekiribû xwest ku kekê bizane. Beşê dawî qala hestkirinê kir, di girîngiya ziman de qala Hiskirinê, hestkirinê nehate kirin. Li ya min ew pir girîng e. Yanî di vî zimanî divê em bijîn. Niha li gor zanistên derûnnasiyê, derûniya zaroka heta 5 salî 75% ava dibî. Ev derûnî ji hişmendiyê bêtir hestiyarî ye, hestê mirov pêk tê. Û tu bi kurdî bijî tê bi kurdî hest jî bike. Ez tim vê nimûneyê didim. Yek ji min re bêje I love you, je t'aime a rastî ji min tu tiştî nabêje. Yek bêje seni seviyorum bi sedem de korsanî ve keşkê tirka wan hebek tiştî dibêje. Lê wexta yek bêje ez ji te hez dikim Ewa tiştek din ê heye ye. Ew ya ne wek seni seviyorum e ne wek je t'aime e. Tişkî din ê ye. Tu wê dijî yanî. Ew hest dijî di ziman de min xwest qalê bikişînim ser wê. Ya dudiya jî te behs kir gerçî mijara fikirîn, zimanê fikirînê. Gelek nivîskarê me hene ku dema ez tekstê wan dixwînim, belkî hinekê min dixwînin ew jî were difikirin. Tu lê rast tê ku kurmanciya baş xweşik û paqij e, feqet zimanê fikirînê ne kurdiyê ye. Û tenê di zimên em bikin mesela axaftinê û nivîsînê na, bi min bi taybet ê wek cenabê te divê li ser mijara fikirînê bi vî zimanî bifikirin. Ev karekî zehmet e bêjim. Bi sedem xwendinê me pirtirîn bi tirkî ne, taybetê ku siyasetê, sosyolojî wan dixwînin, yanî tekstê bi kurmancî pir kêm in. Ez dema tekstê bi tirkî dixwînim hewl didim ez kîjan hevokê dixwînim ez vê sibê hevalek ji min bipirse ez vê bi kurmancî çawa jê re bêjim. Ger Stenbûl zêde bimînim mehek du meh ez lê dinirim ku zimanê min î fikirînê dîsa biqulipe ez direvim diçim Dêrikê. Hestkirin û fikirîn di karanîn û serlinga hiştina zimên de bi ya min girîng in. Mesela kurdolojî vê bêjim yanî serenav ne serrast bû. Niha kurdolog mesela kurdolojiya Rûsa, a Fransiya, a Brîtanya evane dezgeh in xwedî dîsîplîn in. Em ji wan re nikanin bêjin bi kurmancî binivîsîn. Em dikarin çi bikin? Berhemên baş hene ê ku kurdologa nivîsîne, em dê wan wergerînin kurmancî. Gerek em ji xwe re bêjin, yanî ziman zimanê me ye, muxatab jî em in. Te muxatab got rexneya min li kurdan e, biya min wê ya teng bike. Sinifa siyasetê û sinifa rewşenbîr. Rexne divê li wan bê girtin. Yanî heger îro li Diyarbekir 70% deng didin partiyekê û li wê derê rêjeya axaftina kurmancî daketin 20%, ev ne problema xelkê ye. Ev problema siyasetê ye. Yanî ger di mijara ziman de hûn ê rexne bigirin, berê li me bigirin, siyasetmedara bigirin, dû re jî li rewşenbîr û nivîskarê vî miletî bigirin. Bona milet çikên bikin tune ye. Bona milet yek rê heye, dewletbûyîn e. Bê dewletbûyîn, serdema modernîtê de ti kes nikane zimanekî li ser linga bihêle. Ev ê din çareyê demkî ne. Yanê mesela ibrî muhîm in. Lîteratura wan bo ziman jî bîya min weka alman a ibrîya jî. Çi ibrî? Îbranî. Ibrî, erê em dibin ibrî, tirk dibin îbranî. Zimanê wan nemabû. Weke milet jî tune bûn li holê. Axa ku wanî wer diyar jî weke Tewrat dibêje jî tune bû esasen. Lê di hundir 70-80 salî de anha zimanê ibrî li her derê dinyê heye, bi ku de herin di vî zimanî tê axaftin, tê parastin. Vê hedefê tim yanî carek din jî min got ez wê bêjim û biqedînim. Esas dildarê zimanê kurdî şoreşgerê Kurdistanê ne. Esas dildarê zimanê kurdî dewletxwazên Kurdistanê ne. Ew ê ku ji kurdan re dewletê heram dikin nikanin dildarê zimanê kurdî be. Bi sedem zû dereng ê ku ew ê vî zimanî li ser linga bihêle dewletbûyîna Kurdistanê ye û dubare mala we ava. Tenê ez vê bibêjim tenê ew te behsa hest û fikirîna kurdî yanî min nexwest bikeve çawa ji ber ku yanî bikaranîna ziman bû. Lê heta hate hişê min min ji bîr kir dîsa ez bibêjim ew mesela hest hest ziman hem ne şaşim li Swêdê hatiye kirin li nav zarokan. Bi zanebûn ew zarokê biyanî ku hatine Swêdê û bi zimanê xwe jî hem bi Swêdî perwerde dibin lê heftê car saetek du saet du saet ew zimanê xwe jî dibin. Xebatek bi taybetî ser wan kirine ev jî ev e wan bi zanebûn aciz kirine. Em bên bela xwe di wan de zexta xwe di wan rakirine ka reaksiyona wan bi çi zimanî ye. Ev ê ku bi zimanê xwe çêr û dijûn û xebera dabe gotiye ev ê asîmle nebûye. Ji ber çi rastî binêre gava ku însanek zimanê pêşî têdî îca wiha bêje zimanê yekem zimanê duyem. Zimanê yekem zimanê te yê dayikê ye ê ku te serî de hîn bûyî. Zimanê duyem yê paşê te hîn dibî serê. Ka dibêjin tu car zimanê duyem nakeve cihê zimanê yekem. Îstisna hene hera bi salan welatê xerîb bibînî diçe. Her çiqas xencere neguhere jî lê gava ku tu aciz dibî tu bi zimanê xwe çêra dibînî. Heta tu bî zimanê çêr nedî dilê te rehet nebe. Heta tişkî din bêjim ev mesele hezkirin yani seni seviyorum dika bi Tirkî paşî ne Tirkî seni seviyorum aha xwedê dilê wê di min de heye. Yani ku keçek jinek bibêje seni seviyorum yekser ew tê êşên bi xwe bibêjim. Ama kurmancê ku ez te hez dikim ew alî nayêşê. Yani ruhiyeta zimana jî heye, maneya zimana jî heye. Tu bi kîja zimanî yî bûyî. Îja tiştê te got ji xwe bo zarokan bibêjin ew zarokê ku heta 5-6 saliya xwe di nava kîja zimanî de mezin bûbe dinya xwe bi wî zimanî ava kiriye. Fikirîna wî bi wî zimanî ye. Bi wî zimanî difikire, dipirse, serwext be dinya xwe nas dike. Îja me hemî em ji nav wî zimanî derxistin avêtin nav zimanekî ku em pê nizanin. Em hatibû resetkirin îja me re ji me re digotin gerizekalı. Îja ku li Almanyayê li wan dikirin digotin çima hûn li me dikin. Ya digotin jenosîd e. Evet, ya jenosîd e û ana jî dibêje asîmîlasyon li Almanyayê diçin dibêjin ya. Asîmîlasyon sûcekî li dijî maf dijî mirovahî ye. Îja ku wela tu xwe nabînî tişê gazina xelqê dikin. Bi taybetî îja derdê din e em caran pir ser êdê jî sekinîne. Mesele ka te metin nivîsiye. Tu bi Kurdî dinivîsî Cemîl şahidê van tiştan e. Gramerê de problem tune. İmlayê de problem tune. Wekî te got ruh ne Kurdî ye. Yani mesela me pir nivîsiye. Bivir pêvajoyê xist. Te se te vala derxistin. Yani yekser Tirkî tercüme dike dibêje em dibîne ku ev deş van tişta berdin. Ya zimanê xwe bikar bîne. Mesele tenê ne ew e te got tenê ne gramereke rast, imlayeke rast e, fikirîneke rast e jî. Spas. Yani warê hestiyariye de qenaata min heye nîqaşbar e. Lê wer difikirim ku ev nifşê piştî şêstî di warê hesta de qurmiçî ne, hestê wan diqurmiçe yanî. Sedemek jê jî ev e ye. Tu esasen hestiyariya te bi kurdî ava dibe û dûr û tu dest bi jiyanek din dikî, tu wê dixwazi wa hesta bi tirkî bîne ziman. Ew hestê mirov jî diqurmiçîne viya. Ja can ez wê dibêjim em nîvçe ziman. Ferdînan tiştek dibêjî em ê paşê dor bidin ewil maqûl pêşîne. Ama maqûl pêşê bi nezerim paşê. Ez jî spasiya xwe dînime ziman. Bi rastî yanî kekê zana gelek baş penase kir ev mijara ji me ziman. Ji ber ku ji bo me jî her çiqas em hewl didin binivîsînin, hewl didin biaxivin mijareke girîng e. Ez dixwestim pêşiyê behsa Ehmedê Xanê dema hate kirinê berê hin tişt derneketûne pêş. Her tim digotin Ehmedê Xanê ev qesra Behlûl Paşa de ra katîbtî kiriye. Paşê hinek belge derketine holê ev gotina gotinekî şaş e ji ber ku beriya yanî qesra Îshaq Paşa piştî mirina Ehmedê Xanê hatiye çêkirinê. Ev qesra behs dikin jî ev çike Urartu em dibêjin ya hemberî qesrê wêrdekê re êrekê berî qesrê heviye Ehmedê Xanê êrekê katîbtî kiriye. Ya duyemîn jî Axir katîbkirina wî rast e yanî. Rast. Wê Tenê cî cî çi dibêje? Qesra Îshaq Paşa re dibêjin 99 salî de hatiye çêkirinê. Dema te 99 salî difikirî rast e. Eka Ehmedê Xanê dikeve navê 100 salî. Lê lê tiştekî ha heye. 678 çi tişt wisa? Behlûl Paşa qedera 36 sala êrekê mîrtê dike. Gelek kesên Ewropayê têne jê re diaxivin. Evna gelek ana mesela kekê Mehmet Gültekin ana evna deşifre kirin. Êrekê de bi xwe dije yani eva qesra qedera 15 sal û 20 sala dihatiye çêkirinê. Erê. Yani tam nehatiye xelaskirin ama 15 sal 20 sal yani ewa 99 sala paşê jî dema evna nîqaşana çêbûn devletê ewa eka tabela rakir yani. Ya dudiya jî ez dixwazim derheqê hezkirinê û hişmendiyê jî mînaqekê bide. Dema ez Bazîdê derketim hevalek min ê karê dermanxanê re mijûl dibû min digot yanê kekê Umut Demirhan ax te hate bêrekê jê miqate ye. Ji ber ku ey ferhengekî kurdî kurdî çêkiriye. Rojek min re telefon kir got ya vêrekê eczaciya me dixwaze kurdî hîn bibe. Me jî gotiye yanê belkî çend qurişî qezenç ke me Umut re xeber da Umut gotiye ez Eka xwe hînî tirkan nakim yanî zimana xwe hînî tirkan nakim. 100% ew hatiye vêrekî ye ji bona tiştek xêrê bi kar neyne. Beriya wê jî min tiştekî din ê dîsa bihîştibû ez dema Bazîdê dihatime Îstanbulê ez diçime Nûbiharê kekê Silêman min re tiştek hat û ez jî Bazîdê bûm û min jî Bazîdê bû. Got me rojek jê re gotiye bira işte ev ferhenga xwe bîne hinekî daha ser bixewite em derfet bidin te. Te yî têxe Tirkî û Kurdî an jî Kurdî û Tirkî. Digot min re gotiye yanî me jî ji bona çi gotiye ji ber ku Umut vêrekî înşaata dixewitî. Digot hatiye min re gotiye na ez ey xewata xwe naxime Tirkî ez xizmeta zimanê Kurdî Tirkî nakim. Bi rastî dema mere van tiştana dibîne, dibîze û vana re hevaltî dike yanî giringiya ziman ser mere tesîrekî gelekî mezin dike û mere jî dikeve nava hevldanekî. Ez cana aha difikirim yanî gelek kes yanî em jî berê sa bûn yanî giringiya ziman zêde mena ya mesela baş nizane. Dema esa çê nebe yanî Tirkî axaftin jê re tiştekî wek em bêjin normal yanî çavekî sa lê dinêre ya çi dibe çanda ya çi dibe netebûna ya çi dibe zêde ey tiştê nafikire. Ji bona ya ez careka dinê spasiya xwe dînime ziman yanî hezkirina ziman û ev hişmendî hêdî hêdî mirov çê bibe ez bawerim mere zimanê xwe daha zêdetir bike ji ber ku aliyê netebûnê de jî ziman dema çû. Wek bi we jî kerem kir, yanî hemû tişt hêdî hêdî diçe. Spas. Alî ava kak Cemîl. Saet xweş ji bo we her duyan jî. Yani em diyarnamê de em tiştekî dikin. Belkî hinek heval nizan diyarname kom ser malperekî înternetê ye. Em dalaşîna pirtûkên tirkî nakin. Gelekî balkêş e. Mehek du meh berê yekî ji Wanê pirtûkekî romanekî nivîsandibû Gurkêl Okulu. Gurkêl li Wanê herhalde dibistanekî 2000 sal berê bûye. Gelekî bala min kişand. Yani me hinekî lê meze kir lê tirkî bû min got em danasîna vê nakin. Yani ne hewce em danasînê bikin. Em gerek Kurdan ber bi tirkî ve dehf nedin. Mixabin wekî te got hinek rewşenbîrên me di malperên tirkî de dinivîsînin. Ya jî radibin di sedsala 21ê de malperên tirkî vedikin. Yani berê me ber bi tirkî ve didin. Di vir de kêmasiyekî gelekî mezin heye. Gerek em ji vê paş ve vegişin. Te got ya zimanê me têra me dike. Bi rastî jî têrê dike. Ser 2000 û ez ne şaş bim 5 yan 6 bû Şaredariya Amedê Güneş Evî çêkiribû. Yani binê yani nav Kurdan de tiştekî wisa tune bû. Baydemîr wan ew kiribû. Îcar vekirina wî hebû gerek em nûçeyê çêkin. Em ê Güneş Evî çawa wergerînin Kurdî? Tiştek wisa tune ye. Hema hevalekî li cem bû ez navî nebêjim. Wê wê saniyeyê li wir bû yani. Anha malperekî birêve dibe ez nebêjim. Ne hewce yani. Min got em çawa wergerînin? Got îşte mala rojê. Roj nayê li wê derê rû nanê. Tu nikarî bêjî mala rojê. Fikirî fikirî ê gola ez wisa difikirim. Na binê. Min got binê pirtûkxaneyê me heye. Binê xane heye li wê derê. Çayxane heye. Çi zanim ji wir sûde wergire. Min got em ê deynin rojxane. Eger tu yani mejî te Kurd be tu nebe jî tu karî jî biafirînî. Mesele dûr de ye saeta we xweş lê ez ê pirsek din bikim misadeyê we. Te qala be rojnameyên destpêka 1900 kirî li ê Soranî ne bi Soranî. Te got bi zedeqekî. Stenbolê xeba mesela Hetawî Kurd, Rojî Kurd, Kurdistan jî. Erê. Behsa wan ku Stenbolê derdiketin. Babanî û Kurmancî te got. Babanî ew hînker heye. Ew name xwana berê ku ew bazî çi çi komeka wan hebûye. Ew tercüme kirin yani Latinize jî kirin. Navê wê xebatê hînker e. Ji hînkera ku Ronahî û Samî amade kirin nav ji wir anî. Ne ku wan ew çêkin yani ji bo zindîkirina wê jî ew dibêje bi her du Kurdiya Kurdiya babanî yani peyva Soranî wê de bi kar nayne qestan bi ew wê de Kurmancî û Soranî û bi Osmanî bi. Me fêm kir me fêm kir ji mesele tiştekî din e. Yani paşê diyar e ku paşê Soranî derdixin pêş wekî nav û wekî zarava. Wisa dixuye yani tiştê ji bê jî tiştê ku em fêm dikin dibêje babanî û kurmancî wekî te got. Nabêje Soranî. Yani di vî warî de ew jî herhalde meylek e ne bi taybetî derxistina pêş a Soranî. Wiha bibêjim belge jî derketine dedî ku piştî Iraq ketin destê İngilîza İngilîza 48 bû. Vekişiyan û beriya wî dixwaze li wê derê yani ku gerekî bi Kurdî jî perwerde û tişt pê bikir anî. Heta ne şaş min Seyda Cigerxwîn jinename min jinegir jinenigariya wî de behs dike yani alê behdina falan bêvan hasilê kelam bi Celadet jî behs kir dibê em û Tevfîq wê me bi hev re alfabeya Latinî ya Kurdiya me amade bikin. Ev pir lêviya wî sekinî danûstandinê me jî paşê nema. Ew derbasî wê derê bû ev li vir ma na paşê wabiya Erebî dest pê kirin. Em dizanin ku Tirkiye ketiye dewrê ya niha rektörê Zanîngeha Newrozê Abdulxaliq Mûsa. Xwe jî got behsa sal bi sal qala belge jî dîtine yani. Dikuman hene ku ketiye dewrê got ne gerek hûn vê de Soranî herfê Erebî. Kurmancî nekin. Tiştekî din bibêjim vê bîra te mîro ew kovara wane hebû. Swêdê derdiketin. Di wir de jî belgeyekî hatibû weşandin. Di wir de jî li Sovyetê, li Gurcistanê, li Tîblîsê bi navê Teknîkom xwendegehek heye. Enê dibêje konsolê Tirkiyeyê ketiye dewrê, dibê li wê derê 70 kes dixwînin, ev hejmara 70 kesa zêde ye, ew ê bên nav Tirkiyeyê propagandayê bikin, em naxwazin. Wana danûstandinê dikin, dawiyê çi dikin zanî? Li ser mesela bowaza li hev dikin û ew teknîkom jî tê girtin. Yanî vê bifikirin Tirkiye ne tenê li nav xwe, li derveyê xwe jî. Ew mesela Musa Ete jî bîranînê xwe da behs dike ku kî kî bû çûbûn Misrê Ebdulnasir radyoyê bigirin gotibûn ma nava da Kurd hene? Na tune ne, na da tune tu çima radyoyê dixwazî bigirî? Ev siyaset hatiye meşandin. Yanî hem ji aliyê alfabeyê ve xwestine em negihîjin hev û din, hem ji mesela zarava ve eynî wisa û bisekine tiştê balkêş e dibê aliyê Behdînan ew nahate xwestin. Kurmancî nahate xwestin yanî dek û dolab hatiye gerandin wê derê. Hatiye gerandin wek kurmancî wê derê nekeve rewacê. Bi soranî îcar binêre heta li Başûr li Silêmaniyê ew Îngilîz bi xwe navê yekî jî gotin em ji bo son kije bi xwe rojname de derxistin alfabe û nivîsandinê yanî hînî kurda dike. Çawa bibêjin hevalekî Celadet Rajelesko ye li wê derê jî êma heye ew hin kes hene xebat kirine yanî dane meşandine lê siyaseta Tirkiyê ev e dîsa vê jî nebêjin bixedînin sedema ku alfabeya latînî ya yekemîn a kurda Sovyetê Îshak Marogulov, Erebê Şemo, Şivanê Kurmanca pêşî bi wê hate çapkirin û çima 37 e 38 de tê qedexekirin Stalîn. Dîsa tiliya Tirkiyê tê de heye. Naxwaz. Ev ê ku vê alfabe be em ê jê îstifade bike. Loma min got yanî mesela bi sala em ji wir qut bûn. Kurdên Sovyetê ew romanên wan, edebiyata wan, xebatên ser zimannasiyê, ferhengên wan, yanî ji qanatê Kurdo bigire em zanin kî û kî kî. Em giha nava binivîsînin. Van sala dawî haya me jê çêbû. Yan jî em bibêjin çepgirên Kurd li Bakur kovarê xwe hinek ew kes derxistin dan nasandin nivîsê wan me nizanibû ew kî ne jî. Belkî wan dizanibûn lê me nezanibû. Paşê em pê hesiyan hay. Dîsa tiştekî din jî bîr nekim bibêjim di mesela Kurdî, ruhê Kurdî, hest tiştê din de di çanda muzîkê de di warê din de jî divê em Rojava ji bîr nekin. Tesîra Rojava li ser Bakur di vî warî de pir xurt e. Siyasetê jî de heye. Yani Partî Demokrat Kurdistana Tirkiye ne bi destê PDK ya Başûr, bi alîkarî û teşwîqa PDK ya Rojava hatiye avakirin. Kekê me yê pêşî tiştek dixwaze bêje. Bo te bibê. Li wir bêje. Na, tamam. Hevalekî li paş belê kerem ke. Mamoste spas dikim li paş wan bozra bim. Zaf xweş bû çikawa. Projeksiyonê me lê meyza jî. Pirsgirêkeke halo min li ser înternetê dît. Ez nivîsên Kurdî zaf dixwînim. Rewşenbîrê Kurd wexta ku mijara ser pirsgirêkê me dinivîsin gelekî kêm dimênin ji alî nava. Bi Tirkî dixwînin wênayê bela xwe li Kurda dixin, bela xwe li me dixin. Em bêjin nivîsê wa ez wilo dibînim. Tespîtna dikin, tespîtê wa ji Tirkî vegerandine, ez bi Îngilîzî zanim, ez bi Îngilîzî li wê misilê dixwînim, ew mijar ne wilo ya. Dibêje işte Kurd halo ne, Kurd halo pîs in. Em rewşenbîrên me me pîs dikin. Wek gel tu me pîs bikî ez ê zimanê xwe dûr bikevim. Ev şaşitiyeke halo ez dibînim. Em ê çawa vênayê berdên ne hemû ji xwe rewşenbîrên me em bi xêra wan em vî zimanî daxivîn îro. Lê belê hinek jê berî nake bi çend heftiya min di nivîsê wiha xwendin li ser rûpeleke Kurdî. Em ser rûpelê Tirkî ji xwe ve dibînin. Weke we got ji xwe dagirkerên me wilo li me dikin. Dixwazin zimanê me herê. Lê em dînin vane Kurdî jî nek dikin li me. Em ê çawa vênayê ji nav xwe re bikin? Spas dikim. Pirsa xweş bû. Tişte bersiv heye tiştekî. Yanî bersîv Xwedê zî çi bibêjim ez nizanim. Yanî te dî mesela rexne heye. Meriv dibê ku ji rexnê xwe dûr nede. Rexne heqete ku rexne be baş e. Dî ya du tişt têne kirine hinek li şûna çawa bêjim bi nermayî herin dixwazin. Bawê tu ji here xwedêgiravî wî rake. Bi min ew gelek cara reaksiyonê ne baş dide. Lazim e tu bi nermayî herî, rexneyê jî bikî, sedem jî deynî ku ciyê xwe bigire û tişta herî rehet jî ew e ku meriv ê dervayî xwe rexne bike. Em jî em Kurd jî bêtir hînî vê yekê bûne. Rexne heye, mafek e, her kes û her tişt tê rexnekirin lê ez ne tê de. Min nekir lê ez dikarim te bikim. Ev jî tiştekî şaş e. Îcar berî her tiştê ew e yanî derdê derdê kê bi civaka wî re hebe lazim e xema vê yekê bikişîne û lazim e li ser vê metodê ji xwe re bifikire. Bi çi metod? Belkî li wir rexneya navxweyî, zimanê rexneya navxweyî û rexneya derveyîn em bikaribin ji hev cuda bikin. Yanî hiqûqê me û vê dewletê hiqûqê dijminatî ye. Di vira de rexneyê te çiqas tû be ewqas baş e. Lê dema tu vegeriya Kurdistanê em ê li ser vê axê ta em hebin em ê bijîn û em ê bi hev re bijîn. Divê em bi hiqûqa bi hev re jiyanê pabend bin, zimanê rexneya navendî jî li gor wê hiqûqê saz bikin. Tişkî din jî bêjim, ez jî wek te wextî ji bîr dikim, te qala dewleta Tirka kir. Çend car ez dinivîsînim, dewleta Tirka ji siyaseta Kurd bêtir Kurdistanî ye. Dewleta Tirk Kurdistanê yekpare dibîne û siyaseta xwe li ser seranserê Kurdistanê ava dike. Bona wê ya na hicûmî Rojava dike, hicûmî Başûr dike, di nizanim dihere bi Sovyetê re, bi Misrê re, bi Swêd re ku ji bo tu têker NATO gerek tu dijminatiya Kurda bike. Hişmendiya dewleta Tirk a hişmendî Kurdistanî ye. Xwezila siyasetmedarê me jî ji tine di ji wan ders bigirtina ew jî qusay Kurdistanî tev bigeriyane. Heye pirs dike. Mamoste silav û rêz. Pir kêfxweş bûm dîtina te. Rexneyek me heye ji bona min yanî car car dikarim yan dixwazim tişta ji bona xwe ji bona miletê xwe Ji bona kurdîtî bikin car car tenê tişt hene tê ser mirov, mirov sar dike. Mesela mînakekî bidem zimanê me ne çêbûye ziwa bûye biborîne. Yanî çand roje me çû maça Amedsporê yanî me dixwasta biçû em Erebe ba min nebû. Ez çûm ba mamê xwe, min erebe jê stand. Min re got tu çi li ku? Min got ez çim maça Amedsporê Amedê. Ji min re got xelê ji xwe xwer kir got got kurmanc û maç. Min lê rênî min got ku yani awa zorê min çû çand avekî kelijandî birêjine ser min. Yani ev tişt hene tê ser me me sar dike hene tiştan. Pirsa min jî ev e ku çand motivasyona xwe her tim zindî bigirin. Çand ev tiştê hatine ser me piştgo bikin. Pirsa min ev e. Wela ez jî gava ku hemberî xwe bûm ji me re digotin ê me gotineke we bû digot Kurd edûyê serê hev in got nizan edû çi ye? Edû bi erebî ye ne dijmin. Kurd edûyê serê hev in yan dijminê serê hev in. Aqûbeta Kurdan nabe yek, du Kurd nikarin bigihîjin hevû din. Yanî ev nêrîn nêrîneke çi ye? Pîskirinê ye, kêmkirinê ye, piçûkxistinê ye, çêkirina kompleksê ye. Mixabin di serê hin kesên me de jî hatiye cîkirin yanî. Em Kurd nabin berim, cana ji vê bim. Tu dibêjî em Kurd nabin berim, nexwe tu xwe ji wan me hesab nakî ne wisa? Erê em ne ji wan. Ê were em ê Ne rast sere rast bikin. Ya ne wisa din. Ya din jî ev e yanî tu bi tiştekî bawer î, baweriya. Ez behsa ew kê nakim diye. Mafdarî, heqdarî ne heqdarî ne. Meriv tiştekî bawer be û ji xwe re bike cad û ji bo wê têbikoşe, îmkan nîne ku meriv tiştekî bi dest nexe. Yanî gelek ev hebe yanî îro Kesê ku salê heftê de şêstî de dest bi vê rêyê kir û ketin van rêya, wekî îro Xwedê zemîn nexweş bû. Qasî em dizanim, dixwînim, dibînim. Min çendê wî alî bîranîna xwe ya Newrozê nivîsî. Hevalê xwendin nexwendin nizanim. Min got cara ku pêşî min çawa Newroz nas kir. Li Farqînê ya 74 bû ya 75 bû. Hê me dest bi pisan nekiribû. Aya me jî ji dinyayê tune bû. Em hê zarok bûn yanî. Aliyê bakurê wê çiya heye. Ji dibêjin laf. Ser û serê wê çiya ye. Mala me jî me digot kaniya navîn bexçe û rez bû av av falan hebû. Serê gulanê em dibêjin. Serê gulanê farqên derdora wê tê pîrozkirin. Ev gulana Tirka nîne, ev bîrî mayîsa Tirkî nîne yanî. Ya jî a dinya û kedkar û karker nîne. Ev tiştekî tradisyonel e wê tê bikaranîn, pîrozkirin. Berê êvarê awa serê wî çiyayê û agir pê xistin û xortek piçeke reşayî dî xuya dike yê tam tarî neketiye. Slogan molana me nizam çi dibêjin. Tiştê me dît ê mehelê gihîştin hebû di bi van telebana dîsa har bûne çi dixwazin. Kuro çi dibêje di nabêjin çêrê axa û bega didin bela xwe di şêx û melay me filan didin û kişiya wan. Bi wan da çi me jî da dû wan. Çû hineka zebt kirin. Hinek reviyan û têra xwe ji wan xistin û ev jî bi wan re me jî da dû wan birin teslîmî qereqola polîsa jî kirin. Pişta dûx vedlê guwa we berdane îcar çêr jî dikin. Nizam çî ve çi kirin we berdane jî. Yani niha min ji xwe fikirîm li wê dîmenê û dîmena Newroza Amedê em bimê nêka pêşketinek çawa ye çê dibe. Ewa çê dibin yani ê wisa bi bîsî yani Kurd û bisqilêt wisa jî hene. Îcar Tirka hene ewa vekirê jî em xwe bi xwe dikin. Mixabin ê wisa nav me de jî hene. Ê tekoşîn. Berxwedan. Mesela yani sala yekemîna zanîngehê de min yurdê jî avêtin min şer kir. Inca qet zorê min neçû ama di nava me de tiştê wisa ji me re dibêjin yani ji xwe sar dike yani. Ê ku derbeş ê meriv de were meriv êşa wî zortir e. Got ava êşand. Adilê na gotê êşand. Belê hevalên hêja û berkeftî kerem ke. Ez bo hemûyan spas dikim, Seyîde Mamoste Zana û Mamoste Mîraz û Wefa Berîkşî spas dikim. Mamoste ana te behsa behsa têkiliya Soranî û Kurmancî wan dikir û dewleta û ew mudaxala dewleta Tirkî. Min xwest ku ez bêjim ez vê gelek carî difikirim jî. Min xwest ku ez bêjim yanî mesela em yekê ji yekê yekî ya jî yeka li Bakur em çima mesela ji em ji aliyê Soranî ez helbestek şê helbestek Ev bi sana Şêro Bekes e. Şêro Bekes ez çima nikarim rehetî bixwînim. Ez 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 xwe difikirim ez ê Soraniyî bibim lê ez dibêjim ya jî berevajî tiştê ji bo yekî Silêmanî jî bêjim. Bila ew jî helbestek Rênas Jiyan ya jî Ara Jiyan anî bixwînim. Ez dibêjim pirs ev bû rojekê em heta dawî qey zimanê wisa naçe em ê gelek akademîsyenê ji aliyê yê Silêmanî jî dibêjim Vê zimanê me çawa bê standardsêkirin? Tek zimanekî, çi soranî be, çi kurmancî be, çi zazakî be, û ser vê çi difikirin mamoste? Ji ya dawiyê dest pê bikim, ji ya serî dest pê bikim. Yanî ji ya serî wiha bibêjim, bi taybetî gava ku em bînin li Bakur, em bi awayekî giştî qet nebe teorîk, em ji hemî lehçeyê xwe re vekirîne bi awayekî teorîk. Û di warê rojnamegeriyê de jî ku misala me kiriye, me gelek peyv bi xwe ji soranî wergirt anî nav kurmancî. Ji ber ku îhtiyaciya me pê hebû û û feraset jî ev e yanî heta tê ji xerîba bikin gerek tu ji xwe bigirî. Lê mixabin di nav soranî de herêmparêzî zêdetir e. Yanî ew li gorî kurmanc ew bêtir xwe dûrî kurmancî digirin. Min ev tişt dît, li wê derê jî dît, yanî min ji wan re jî sohbetê kir. Yek. Mesela zimanê standard, me behsa modernîteyê kir, me behsa netewedewleta kir. Ew netewedewlet, ew mesela tekîtiyê, tekperestiyê qira zimana jî anîne. Yanî qira lehçeyê xwe jî anîne. Yanî bifikirin Îtalî bê bû sebebê çi? Spanyolî bûne sebebê çi? Fransî bûne sebebê çi? Yanî ne tenê ew ê Breton û ê din û miletê dinê nav wan de lehçeyê wan, diyalektê wan jî hebûn. Wan bi vê yek zimanî bi navê standardê yek zimanî qira ê xwe jî anî. Ez bi xwe wek şexs û min gelek hevalên me em wisa difikirin. Heta kongre konferanseke ziman jî çêbû li Başûr jî ev mesele bû. Pêşî li Bakur hate çêkirin a duyemî jî li Hewlêrê. Hewlêrê jî ya ku çêkir Wezîrê Çand û Lawan Kawa Mehmûd bû wê çaxê. Me li wê de jî got. Ê wê dirê jî eynî weka Tirkiyeyê wekî netewe dewleta difikirîn digot yanî bila tek zimanekî me hebe. Li gorî wan tek zimanekî me hebe Soranî bû. Îca Hewramanî wê dir diqariyan. Wek Zazayê vê dirê. Erê, eynî wisa. Ku li vê dirê jî dibêje bila tek zimanê me hebe ew jî Kurmancî ye. Îca Zazayê me diqarin. Me li wê derê ew her du Zaza û ew ê Hewramanî gihande hev û din. Heta ew Hewramanî doktora dikir hate vir Îrfan bû çû navê hate Amedê jî. Hasilê kelam dibêjin ev. Madem ku em dibêjin modernîte dikuje, tekzimanî dikuje, pirçandîtiyê dikuje, pirzimaniyê dikuje û em behsa pirzimanî û pirçandîtiyê dikin, divê em di nava xwe de jî wisa bin. Ew qas sal hatine, dewam kiriye dikare dewam bike. Kurmancî di nav xwe de standard bibe. Soranî di nav xwe de bibe, Hewramanî di nav xwe de bibe, Zazakî di nav xwe de bibe, pêşî standartiya xwe ya navxweyî, dûr re jî di mesela terminolojî ji xwe van sala em wisa dikin. Peyva ji hev wergirin îhtiyacî ku hebe. Gava ku di Zazakî de hebe Kurmancî bila pêşî ez heta wan dibêjim. Heta ku di Zazakî de hebe laçim Soranî nagirim. Ji ber ku li vir Bakur ez û Zaza nav hev dane. Nema hêj em herime Soranî. Me gelek pir ji Soranî aniye sedem jî çi bû? Soranî beriya Zazakî jî beriya Kurmancî jî bêtir hatibû bikaranîn, rê li ber vekirî bû zêd nehatibû qedexekirin. Di warê terminolojî de ji me bêtir bi pêş ketibû. Lê hê jî ew bi xwe jî problemeke din jî di nav Sorana de heye. Yanî Silêmanî û em bibêjin Hewlêrî. Eçim û deçim. Yanî dekim û dikim. Problemê wan ê bi vî şeklî jî hene. Hin peyvê wan dinê terminolojî hê tam nû neniştiye. Em ew dikin. Mesela nimûneyekî ji we re bibêjim. Wextê şaredariya Amedê bû ji bo termên sînemayê, termê îdarî yê şaredariyê bûn. Çend tiştê din jî hebû nayê şê min. Tenê re lazim bû em bêjin her çar aliyê Kurd hatibûn me ew kir. Hebek soran bû jî mamosteyê matematîkê û kî bû jî ew pirsiya teyet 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 matematîkê de yani termeke matematîk teyet ka çi ye filan got em dibêjin lêkewte sorry mamosteyê matematîkê lêkewte Ê bi got mesela wisa be me em jî dikarin bibêjin lê kefte. Ji ber ku em bi kurmancî nikarin bêjin kewtin, em bêjin ket. Ketin ya jî keftin. Keftin alî Behdînan û Hekarî dibêje, vê hêla me yê din em dibêjin ketin. Lê di dema niha de her kes dibêje ez di kevim. Ew ve ya wê fe ye. Lê di wê de ew dema borî de fe di hin devoka de ketiye. Em got me dikare bêje lê kefte a bibe termeke matematîkê te Raşt e. Ji wê tînê. Mesela bibêjin îro em tev dibêjin komar û komar. Zazakî jî komar, soranî jî komar, kurmanc jî komar. Me ev ser soranî re girt lê ev nef soranî ye jî. Hewramanî ye. Elî Ekber Kurdistanî û ferhenga wî Hejan Dost latînîze kir, Nûbiharê weşandbû. 1850 ye şêsî de çêkiriye. Di wir de komar navê koma çadira ye. Ê kom te fikirî ji xwe kom peyveke hînd ewropî ye. Ew komîsyon jî, komîte jî, konfederal jî, komûnîzm jî, komûn jî, komînar jî filan koka wan yek e. Şaş min fehm neke min negotiye kurdî ya. Koka wan yek e. Ew a jî di kurmancî de jî paş kire. Ne tenê ya mesela zaravayê din de guh heye ne gerê heva guh. Yê ku dikir guhê xwe nivîs heye nivîsar heye, zeng heye zengar heye. Yani arê tu dibînî Di zimanê te de jî paşgireke tînî. Peyva rewşenbîr, Kekê Fuat, hebû nav kurmanca de? Ji wan we girt rewşenbîr. Îja vê tiştekî ji bîr nekin. Ferqekî wiha ye. Rewşenbîrî ba wan ew ke jî. Kulture jî. Kulture. Zanî. Erê. Erê. Mana ew e jî. Û hinek rewşenbîriyê Di mana tirkî dibêjin aydınlanma. Di wê mane de fikar tîne. Em îro mesela dibêjin ferheng, hin kurdên me li başûr ferhengê dîsa di mana seqafet yanî çandê de bikar tînin ku ew jî ji farisî de jî dîsa di wê manê ye. Tiştên me wisa hene me ji xwe ji wan girtiye em digirin. Îcar ji ber wê yekê em dibêjin heqê hemî zaravayê kurdî heye ew ê xwe standard bike, yekî li ser yekî ferz nakî. Mesela. Aniha li Rojava dersê Zazakî jî tê dayîn, hilbijarî. Tu dixwazî kerem ke. Li vir ez wekî kurmancek min dest bi dibistanê kir, ez kurmanc im, min bi kurmancî dest bi axaftinê kiriye, çûm dibistanê ew tiştê ku em dibêjin ku çêbû, ez ê bi kurmancî dest pê bikim. Sala dudiya be, êdî siya be, dersa Zazakî jî mecbûrî, dibire ev nav hev da. Paşê tu karî soranî jî bidî. Bilê ji bîr neke car heye dersê zêde didine wan ew ders bîr nake lê ziman muhîm e bide wan. Yanî ez bim ez ê paşê bikeve lîseyê ez ê osmanî jî hîn bikim. Kekê osmanî jî tê bêjî çima sebebê min heye. Ez ê farisî jî hîn bikim, ez ê erebî jî hîn bikim. Ji bo xebatên lêkolînê paşê sibe roj kesê bixwaze di warê ilim de bixebite divê bi van zimana zanibe. Her kes te dî tu didî ber xwendinê her kes nabe doktor, her kes nabe dîroknas lê îhtiyaciya me bi wan ziman e jê rûsî jî bide xwendinê. Îmkana te hebe. Çi bêjim suryanî gelek çavkaniyên me di nav suryanan de jî hene. Yani ev tiştê din e hasilî kire pêşî divê em xwe bibînin serdestê me çi li me kiribin gereke em li xwe nekin. Belê fermo. Seranserê axaftinê we de girengî du girengî şêwira çêbû. Ye ez bawer im em zêde naxwazim bikim qadê şemato bes rê meriv samîmî be baştir bibe. Em zêde bin bandora teorîsyenên çepgir mane. Taybetî jî weke Fama. Di vê dinêrî dîroknasekî Cezayiriyê bêtir derdora Frankiyê dinivîsê, Frankofon e, Hardî, Harbî bibore, Inyaki un mot, un point de vue dibêje. Yanî divê tek tenê evek hebû, berçavkek hebû, nêrînek hebû, yan mezheb yan gor yan jî walîzm. Cezayîr wisa digotin. Lê bêtir zimanê wan fransî bû. Zimanê nivîsê, ragihandinê di navbera xwe de jor heta jê. Bi tiştekî wisa bû. Yanî ez bawer im ev bandorekî xurt li ser me hiştiye. Û tiştekê dî gava rûberûyê hevçerxên xwe tê tiştekî ecêb e. Dibêjin ziman ne girîng e. Lê ji ziman girîngtir tişt em e. Em kole ne ya. Dibêjin ev tê. Lê her tiştî ev tê. Lazim e xwe tehemulê Yani hiyerarşî, hiyerarşiyekê çêdikin. Ev ziman duyê me, îsê me. Belkî ne ser lê duyê me. Lê em xwe ji vê tehemulê xelas nakin. Tiştekî wisa ziman heye. Divê em li ser vî jî rawestin. Yan tu ji min pirsî ê ez jî li ser wê fikrê me, mesela ku gotin ya girîng çînayetî ye û ji xwe sînor tune filan bêvan tune, mesela ew e proletarya ye, dîktatoriya proletarya ye, îktidara wê ye û me me jî pir bihîstiye. Ji ber wekî ziman ne girîng e, netewîtî jî heta dereceyekî filan bêvan. Lê ev hemî şikiyan, çûn yanî xeyalekî dihate rastê ku heqîqetê din hene yanî. Qet ji bîra min naçe sal 1988 wê gavê ez ne şaş bim Özgür Gelecek Kemal şey Mehmet Bayrak derdixist roportajek bi mamosta Beşikçi re hatibû kirin. Em ji xwendekarê unîversîteyê bûn. Di wir de gotineka wî vî şeklî hebû, digot, Meleyekî ku bi kurdî mewlîdê dixwîne jî şoreşger e. Digot, Ox, pişta me çê bû. Car heye te dî tu tişt difikirî, belkî nikarî baş formûle bikî bibêjî, an jî dibêjî tesîra te tune, lê kesekî ku ji wê çawa bêjim meylê, ji wê fikrê gotinekî tam di cî de bibêje, pişt te re çêdibe tu jî heşt pê digirî. Ê bi rastî jî ew e mesa temam ez kole bim, ez bindest im, erê kole me, bindest im. Ma nikarim li dijî koletiya xwe, bindestiya xwe bi zimanê xwe şerê xwe bikim. Ev çi ecêb e yanî. Yanî ku ez bi zimanê xwe bikim dîsa ez kole dimînim. Lê gava ku ez bi tirkî û bi zimanekî din dikim ez ê zû ji wê koletiyê xelas bibim. Ha ez bêjim ez realîst im. Îmkan çêbibe sibê ro tu bibî dewlet jî. Bi Xwedê hê yek carî tu nikarî xwe ji tirkî bişoyî paqij bikî. Em vê jî dizanin. Lê qet nebe ji îro ve dest pê ke ku. Rojekî xocê meşhûr yanî Nasretîn Xoca li ber bahrê ye, xortek diçe dibê xoce xêre tu li vir çi dikî? Dibêje law ez pêlê bahrê dijmêrim. Ê bê xoce bû çend? Bê law hema a ji niha pê va bû yek. Em ji dikarî bêjin niha pê va bû yek yanî. Karê wî bikin. Çima karê îro dêne sibê? Ê sibê dêne du siba. Yanî gerekê em paş paş guhê xwe nabêjin. Min tiştekî got. Gava zimanek di kîja warî de bê bikaranîn, di wî warî de xwe geş dike, bi pêş dixe, termînolojiya xwe çêdike, îhtiyacê xwe temîn dike. Tu bi kar neynî, ê heyî diçe. Mesele li vê derê ev e. Herfekê bêjim kurma. Yanî na ew ne enternasyonalîstî bû. Fehmekî şaş bû. Wek encam enternasyonalî ji du peyva pêk tê. Yek enterê a din nasyonal e. Îcar enternasyonaliyek bê nasyonal li ser me ferz kirin. Me jî wer fehm kir ku em çiqas ji nasyonaliya xwe dûr kevin em ê qusayî bibin enternasyonal. Di eslê xwe de ta tu nebî nasyonal ji xwe tu di hundir enternasyonalê de jî nikane cîh bigrî. Û ev ya esasen rêzikê Engels e. Engels di mijara Polonya û Îrlanda de divê vana berî ku bibin enternasyonal, divê berê bibin nasyonal. Li cem hewek ji aliyê çepê Tirka de û ji aliyê dewletê de li ser me hat ferzkirin salê 72. Lê yanî tu ne nasyonal bî tu nikanî bibî enternasyonal. Yanî çawa ger ku romanek ji aliyê Kurda de nêpejirandin ew roman tu car nikane bibe romanek cîhanî. Tu jî eger şoreşger bî ta tu nasyonala xwe ava nekî tu nikanî bibî enternasyonal. Hala Soranî dike tamam navê Goraniyekê lê mesela şerteke bi civakek yekî du dirê kêşe yekî du dirê kêşe ne ku salekê gava ez hînê ji nû ve hînê zikmakî bûm ji zankoyê va du meh nîvê min girt heta ku xwe bigihînime Soranî tenê xwendin weger bila tenê xwendin em civaka ew bikin teşwîq bikin dikarin hînî Soranî jî bibin yani xwesî ne dijwar Wala ne dijwar e ji xwe gava kesekî ku bibêje qet nebe bibêje ez endamekî rewşenbîrê Kurd im. Gere nikaribe bipeyve jî karibe ji wan fehm bike. Lê ku karibe bipeyve ji xwe xêra ser xêrê ye. Îcar ji wî bêtir divê em ji nav mala xwe dest pê bikin. Yani ew birayê me yê ya ji xwişka me ya ji damariyê. Zazakî. Wê jî yek e. Mesela tiştekî enteresan e. Hemî ew ê ez bibêjim neteweperwer bibêjim welatparêz ew jî problemek e. Ku ew e Zazakî wisa nav tevgerê de xwe nav hînî kurmancî dibe. Kêm kurmanc hene bibêje ma tu senî najî. Çi pêşî vî jî bikin yani. Erê ama tamam ez pê aciz nabim mesela kurmanc bi soranî peyvê soranî jî bikar bîne ya jî pê bipeyve bira bibîne ya. Cara hemû zane prestîj hem mühim e zane. Niha prestîja soranî heta di nav bazirgana da prestîjeke soranî heye. Ne tenê Kurd. Çok Kurdê me ji ber wê yekê mecbûrî diçin. Mesela bi xwe teklîf me hatiye ku ez soranî hînî wan bim, ku ez soranî nizanim. Şirketa petrolê navnetewî filan bû. Dixwestin her soranî hîn bibin. Çimkî li wê derê ticaret heye, bazar heye. Îca ev e bazar ku nebe, prestîj ku nebe, tabii ew tişt çê nabe. Ya duyemîn jî yani hiç destê me de yani nikarin illa her tiştî bikine bazarê filan. Ji ana da dikarin qedr û qîmetê wan tişta zêde bikin. Tiştekî din jî heye, çima mesela em rexne li rewşenbîr û siyasetmedar û rêber û pêşengê ê li pêş civakê ne. Ê ku dibêjin ey civaka me ez amade me we xelas bikim, rexne me li wan e. Divê tu bi bi zimanê wan herî ba wan ew qas. Û gava ku ew bi wî zimanê wan bi wan re nepeyivin, ew rol model in, wallahî merivî çav berdide wan, Tirkî dipeyivin. Ha demekî ew ji Tirkî tiştek bi qîmet e. Hê jî li gelek ba gelek însanê Kurd kesê ku bi Kurdî dipeyivê gundî ye. Ne rewşenbîr e. Ez jî gundî me. Yani gundî tê hesabê yani mixabin Kurd li Kurda jî wisa dinêrin. Dema pêşî ferheng derket ya a Tirkî Kurdî muamele kir, hatin fehm dikim Tirk ne. Kurd bi xwe ya tewqa pêş Koranê. Te çê kir? Min got maneke te ez bixwazim çê bikim. Ew qewet, ew qudret min de heye ez ew qet tişta çê bikim. Na. Hevalên hêja û berkeftî eger ku pirsekî girîng nîne bawerim hinek heval belkî bêhna wan ji tang bûye. Axir em hema hema du saet e em li sohbetê dikin. Pirsek belê ema kurt be kerem ke. Pêşî spasiya we dikim mamoste û mamosta Menî û Zana Ferhadî. Niha di gotûbêja xwe de xwe te behsa giringiya zimên kir û divêtiya karanîna zimanê kurdî di warê siyasetê de, di edebiyatê de û di her qadê civakê de. Lê bi ya min divê ji bo ji bo em têbigihîjin mesele giringiya meseleyê zimên ka mesele ziman çi ye ji bo ji bo ji bo miletekî tê çi maneyê çi wateyê divê em xwe ji hin merheleyan jî derbas bikin zanî na di sedsala 21emîn de ez wek ciwanekî kurd yanî wek we nînim yanî di di kar û xebatê kurdan de ewqas di hundir de nînim. Lê ji derve an we gava dinêrin kurd mixabin hîn milet in yanî ji nêga ew ew çawa ji we re bêjim fonksiyonên miletbûnê di xwe de peyda nakin mixabin yanî di vê pê yanî kurd heta ku nizanibin ji bo çi hatine ba hev ji bo çi ba hatine ba hev armanca wan çi ye nikarin girîngiya zimanê kurdî jî hîn bibin. Fêm kir yanî na heta ku kurd fêm nekin nebêjin wala armanca me xilasiya me ye, xilasiya me jî serxwebûna welat û miletê me ye. Wê tu carî nebêjin divê em zimanê xwe biparêzin. Lê eger armanca wan yanî eger bêjin armanca me xilasiya gelan û û ez nizanim demokratî demokratîkbûna Sûriyê, Tirkiyê, Îranê, Iraqê ye, eger wisa bêjin wê tu carî behsa girîngiya zimanê kurdî jî nekin. Yani divê em xwe ji wan ew yani ji wan tiştekî nesekinin lê tenê ez dixwazim ji mamoste bipirsim gelo di vê rewşê de yani eger em eger tiştekî çênebe biya min mucize ye eger mucizeyekê çênebe û em em hişyar nebin em wek miletên muasir yên yên medenîbûyî nebin em dê çawa zimanê xwe biparêzin yani mixabin van salên dawî de li Rojava jî mesela tamam li kantonên di bin rêveberiyê de hin geşedan hene lê bi taybet li Efrînê li Çiyayê Kurmênc û Serê Kaniyê û hin war û cihên kurdînişîn jî jî êdî zimanê kurdî ketiye bin xetereyê û bêtir li Bakur jî wisa ye. Heta li Başûr jî wisa ye. Mesela ê min hin xizmên me li Başûr hene li Kurdistanê yani heta niştecihên wê derê jî mesela sempatiya wan ji kurdî bêtir sempatiya wan bi îngilîzî heye, bi erebî heye mixabin. Yani ew jî ji ber ji ber yani divêtiyên wê derê ye. Mesela heger li Başûr tu bixwazî herî li cihekî bixebitî divê mesela kurdî têrê nake. Divê erebiya te hebe, îngilîziya te hebe, yani gava tenê kurdiya te hebe kes li te wisa xweş nanere. Yani em çawa dikarin di vê rewşê de zimanê xwe biparêzin û wê re jî hebûna milet û welatê xwe ez nizanim heger hatibe fehmkirin. Spasiya we dikim. Ji pirsa bêtir te fikrê xwe got tenê vê bibêjim yani nav fikirînê te de jî min ev tê derxist mesele ka biratiya gelan dixwaze ew bindestiyê xelasbûna ji bindestiyê dixwaze di her duya de ji nimûne da dibe de jî li ser ziman têk diçe. Yani nexwe mesele ji siyasetê wêdatir fehm û feraseta milîbûnê ye. Hişmendiya milîbûnê, zayîfbûya milîbûnê xwe dide der. Min jî bi xwe çûm Duhokê jî, Hewlêrê jî. Duhokê mesela çûm üniversiteyê ew Fakulteya Hunerê Ciwan zû dabû. Dîtî ku bihîstî ku em ji Bakur tên û ji xwe dibêjin hûn Kurdê Tirka. Ji me re wisa dibêjin ya. Kurdê Tirka em ji vê gotinê aciz in. Wê çaxê jî Îbohê birîndar bûbû ya tişkî wisa falan. Behsa wî dike, behsa Sîber Can ji min dike. Ya ez hatime vê derê ka hele û çi bi kar tînin hele derdê min jî Cemîl ew e. Ez bibêjim ka hele notara îkî îkîlik ra û çi dibêjin ê dî ez termînolojiya Kurdî bere bikim. Ew hatiye vê. Ez hatime li dû Kurdî ew hatiye heyraniya Tirkî fîlmê Tirka temaşe dike. Tiştê min bî mamoste behsa yekî Yahûdî ben ben Benzey Benzey çi bi navê ye? Ew ne Celadet Bedirxan di hewarê de bi navê zilamek û zimanek jê behs dike. Eliezer bin Yehuda behsa wî dike. Kawa di gemî de dest pê dike bi jina xwe re, bi zarokê xwe re û heta li wê derê çawa li berxwedanek dike. Yani ev hişmendiya ku bi te re nebe bi rastî tu Can ez bêj dibêjim ya ecîba mesele tenê xelasbûne ji bin destan e ya pêva jî azadbûn e jî. Ana li Bakur her yê di nav hev de dimeşîne. Car cara ew balans xera dibe eweliyet cihê hev diguherin lê tiştên min dîtî bi me Kurda re heqeten giya hewşê ta. Carekî gerek em giya hewşê bi hev şêrîn bikin. Kî giya hewşê bi me şêrîn bû, însanên me bi me şêrîn bû, ne xerîb, însan bi zimanê me jî, çanda me jî, nasnama me jî, mirovê me jî bû taca serê me li şûna xerîba, wê gavê em ê bibin xwe ye. Heta em xerîb dost bin û dijmin Kurd bin ew ê wisa be yanî ez wisa bibêjim. Ji xwe re min ku wisa mixabin. Çimkî elbette sedemê me hene çima wisa ne. Her bi rastî jî bi şexsê xwe re dest. Em pir Kurd. Zanî? Yanî me xwe kêmê ereba berê ne wisa bû. Me xwe kêrê ereba em dibîne, em xwe kêrê kêrê Tirka dibîne, xwe kêmê Farsa dibîne, kêmê filan dibîne. Yanî biyaniyekî dibîne em xwe dikine xwelî bin lingî wî. Yekî ji me be em Dimê piçikî bilind bû em radikin pê digirin wî jî dadixin jêra xwe. Na dem cer bi xwî xwe me. Vî 50 salê dawîn. Êdî hîn wî sererast dike. Erê yanî sê sal berê me xwe ser tirka re, ser ereba re, ser ecema re. Belê wisa bû. Yekî Malatyê hebû xalê Mîsa Mecna digot ev ê kevin bû KDP'yê kevin bû. Malatyê bala min kişand arça da. Wisa behs kir digot wala wê çaxê Digotin hema kî ye ku du pîrika min kurd e, nizam çikê min kurd e, tirkê wê de hatin xwe li me digirtin yanî û xalê me ne, nizam çê me ne. Niha berevajî wî bûne ê me diçin dibêje nizam çikê min tirk e, nizam çikê min tirk e. Yanî mesela îqtidarê ye jî. Kî li serî be dibê em kurmancî dibêjin hevalê ketiya tune ye. Ya din jî wekî min got yanî her kes jî dibêje yanî bi kurdan re hişmendiya netewî li gorî miletê din zayîf e. Belê ez îca mudaxaleyekî bikim. Zanî ev mesele kûr û dûr e. Berê ev nagihê dawî. Mala we ava ji bo ku hûn hatin lê tenê gotinek başî dibêm ji bo ciwanan. Bila stratejiyek wek takekesî hebe, yek jî ji bo qewmê we, civaka we. Ew jî îro zimanê cîhanê îngilîzî ye wî hîn bibin. Sê ziman miheqeq bizanin eva ferz e, yek zimanê xwe, yek zimanê serdestê xwe, yek jî zimanê cîhanê û haya we ji teknolojiyê bila hebe, haya we ji pereyê bila hebe, kapîtal fînans, haya we ji dinyayê hebe, kî bi kî re çi îşê dike, hûn li ku ne. Çawa xurt dibin? Gotina paşî û mala we ava bi xêr hatin, ser çava hatin.